dîse dereng me. Rehmet dê bavê we, Xwedê ji we razî bê. Ya ez va desmela re jî ketime belayê de. Kemezê vê ji min veke. Êvar baş. Hevalno lêborîna xwe. Ez dixwazim dîse deqekê ez vala. Ez dereng hatim. Hûn çawa ne? Hûn rehet in? Dûrbûnî bi vî hal û çawa çêdibe nêzîk, dûr, deng. Û li benda me mane, divê ez jî li benda we bimênim. Yaşar tu bi xêr hatî. Nirmîn tu bi xêr hatî. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Zekî Ez telefona dît edilênim hîn ez me ew nedît. Nivîsa vê jî zû diçê hevalno. Zekî ba Bazîd tu bi xêr hatî êvar baş gelekî spas malî ava. Gelekî spas malî ava rehmet lê bavê te. Hûn çawa ne înşallah hûn baş bin. Keça min wê jî nêzîkî ji bin ve bide lingê min. Sara. Ê baş e mala Xwedê ava. Havê pekê te he bidim ez ê telefona xwe deynime ser destê min de destê min te'bê havê wê pekê. Xwedê bike îşallah. Xwedê bike hûn jî tevde baş bin. Îşev jî maşallah pir sar e. Cem we jî sar e ez dibêjim. Zekî Bazîd tu ji kîjan herêmê bûyî? Tu li ku derê dijî? Ez wê nizanim eyn. Serkeftin ji we re jî gelekî spas Melî Ava. Çekdar tu bi xêr hatî. Gelekî spas. Merheba, merheba ji we re jî. Hûn jî bi xêr hatin tevde. Ha, İnşallah hûn tevde baş bin. Çekdar. Zarok çawa ne tevde? Malbat. Ê wala mêvan Dildar merheba ji te re jî Bazîdê ser çavê min. Erê paşnavê te ji xwe Bazîd bû lê belê me got belkî tu li cîkî dî min got belkî tu dijî ser çava. Ji vir heya Bazîd silav û rêz, ji vir heya bi Almanya silav û rêz. Zerda tu bi xêr hatî. Gelekî spas malî ava ez baş im tu çawa yî Zerda? Gelekî spas. Tu bi xêr hatî qîzem. Gelekî spas. Ez jî we himêz dikim malî ava ez we maç dikim gelekî spas ji bo we jî. Sax bin. İnşallah hûn tev de baş bin. Serma wisa li cem we jî hîn berdewam dike ez bêjim. Ji ber ku hewa li her cihî yanî hem herêma me hem herêma ji derve yanî Ewropa her derî vê kêlîkê sir pir cemidiye, pir serma heye. Gelekî spas. Huzûrsever merhaba, gelekî spas tu bi xêr hatî. Ez baş im gelekî spas. Tu çawa yî? Hûn çawa ne tev de? Înşallah hûn jî baş bin. Xwedê mamoste gotûbêjê me wisa nehezir in tune ne em wisa kurmanc wek kurmanckî em lê dixin heme çi tê de devê me em diaxivin hinkî ser zemanê berê û ser ê niha û ser xwarina wisa em ji xwe Ti heziriya me wekî dî bername tune ye mamoste. Xwedê hûn karibin ji me re bername na carna hazir kin bibine alîkar. Gelekî spas. Em jî kêfxweş dibin dema ku em jî we dibînin. Gelekî spas. Malî eva Perî Mutfayê merhebe tu bi xêr hatî. Gelekî spas. Hûn çawa ne û rehet in îşallah. Ew ji xelkê me yê Mêrdînê ye, Nisêbînê ye. Yusuf tu bi xêr hatî. Gelekî silav ji bona te jî Yusuf. Sax bî. Xwedê emrê we dirêj bike îşallah. Serkeftin ji me teva re bê îşallah. Gelekî spas Yusuf. Eyvallah Zirde, gelekî spas ji bona ecibandinê. Mahîr Alboga tu bi xêr hatî, ser çavê me hatî. Şerîf Dogan tu bi xêr hatî, ser çavê me hatî. Gelekî spas ji bona we hemîka. Înşallah hûn tev de baş bin. Ê walla şev baş Mahîr Alboga gelekî spas. Êvar baş ji bona we jî hûn çawa ne îşallah hûn tev de baş bin. Ecibandinê hevalino ji bîr nekin bi xêra xwe. Gelekî spas ji bona we hemûka ji bo alîkariya we Melî Eva. Sax bin îşallah civateke xweş em bi hevdu re dîse derbas bikin. Bi qeweta we, bi hêza we, bi tevlîbûna we, bi axaftina we ez gelekî spas dikim. Şerîf Dogan ser çavê me Şerîf Dogan ez bijim Me pir baş hevdu nas nekiriye tu ji ku derê yî tu li ku derê dijî ez ve hevalê me yî dî hemîka nas dikim. Pir weke ku belkî belkî min xwe ez xwe şaş jî dikim ama ez bijim hîn em bi hevdu re pir neaxivîne Şerîf Dogan. Ez ji ber ku hinkî telefon jî Ser hinek jin in ser navê yan zarokê xwe yan ser navê hevalê xwe ew bi telefonê we dikevinê de ew jî tê guhertin yanî belkî ne mêr jî bin wisa xuya dike dîsa ez kêfxweş bûm ji xwe ûn çi bin ez kêfxweş im bi we ez spasiya xwe tênime ziman û ez Gelekî kêfxweş dibim tevlîbûna we û axaftina we û alîkariya ku hûn bi min re dikin. Bi rastî ez gelekî kêfxweş im. Mela we hemûka ava. Gelekî spas ji bona we hemûka. Bi rastî hevalno ez vê alîkariya we ez minetdarê we me bi rastî. Ji ber ku Ev bû du sal û nîv qenala me belkî hevalê ku wisa bikevine de û hîn nizanibin hebin ez ji wa re diaxivim. Gelekî spas Melî Eva qîza ti sax bê rehme li dê bavê we û li cem min bin ez jî îşala li cem we me tim. Yemek fikirlerî çatiye çıkmışım. Hoş geldin. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evîn tu bi xêr hatî êvar baş êvar baş ji we re jî qîzem ti sax bê. Gelekî spas malî ava zerde gelekî ti sax bî qîzem. Rehme li dê bavê te. Hûn li ku derê dijîn zerde? Nesrîn heval tu bi xêr hatî. Ay. Çatîler çok soğuk çıkmayın çatîlere. Xwedê hevalê me şevê dî ve hemî elimîne çatiyê. Vê sermeha ne hevîne la hûn derdikevine çatiyê çi wela hûn ê hûn ê bêjin hûn ê cemidin. Gelekî spas Melî Eva Nesrîn heval sax bî. Qelender mutfaq tu bi xêr hatî. Çawa ne xwîşka min îşallah hûn baş bin tevda tu malbata xwe zarokê xwe tevda. Bûz newlo erê wala bûze bi xwedê hûn ê ser ma qufilin. Rast e. Wala her der wisa sar e. Avayî cem me jî sar e yanî hîn Tarsus carê wisa ew serma pir zêde tune ye ama îro du roj e bi rastî sermeke pir pir zêde ye. Tiştê ku agahî me standine yanî çi cihê heyî wisa Welat ûn qufilîn. Huzûr sever herêma te ku der e? Belkî herêma te ya pir zehmet e jî. Ê me yanî sozde ne gelekî sar in. Vêce ê herêmê pir sar ew ji xwe ew hîn sartir bûne. Rast e. Yanî qeşa, be, berf, qeşa ku dikeve pir sar e. Bi rastî roja ku qeşa dikeve jî hewake pir cemidî ye. Rast e. Bi Xwedê hûn tev de emanetê Xwedê bin û Xwedê we muhafeze bike. Hîra Nûr tu bi xêr hatî. Eskîşehîr ne wilo? Eskîşehîr bûz bûz ayy. Ya Rabbî. Baş e xanî go qerefêl bin go doğal gaz hebe ew ew jî baş e xanî germ dibin. Li Swêd dimînim gelekî spas. Ji ber ku ez dibêjim Şerîf Dogan tu gelek cara ez dibêjim tu tevlî me dibê ema Em kêf dibin tu kurdî ez te pîroz dikim. Gelekî gelekî spas Melî Eva. Ez jî pir kêfxweş dibim ku hûn wisa hûn jî ke alîkariya min dikin û hûn li min xwedî derdikevin. Ez jî vê hêviyê dikim bi rastî. Roja ku min nûka dest bi rûpelê kir ez bi wê hêzê min dest pê kir û bi wê hêza ku Yanî min got wê kurdê me li min xwedî derkevin. Ev wê hêzê bi rastî min dest pê kir. Pişt re hinkî hêza me kêm bû, şikest. Gava got min ew bersiva baş min nedît. Ez hinkî xemgîn bûm bi rastî. Herêma me pir sar e dayê Erzîngan. Erzîngan, Erzîncan? Erzîncan e mamosta. Erzîngan. Kemax pir berf heye. Erzîngan. Ê baş e derbasî bê ji me tev de ê rast e. Walla pir berf heye wek wir wek Erziromê pir heye rast e. Ev her sê heyv in, ev her sê hev wê ev her du heyv. Wê wisa sar bê lê belê me re nizane yanî mewsim çawa çêdibe ji xwe ew îşê Xwedê Teala ye. Mezopotamya tu bi xêr hatî silav û rêz ji te re jî û heval min ji we hemîka re jî dibêjî. Hîranûr sax bê spas tu dîsa bi xêr hatî. Qelender Mitfeq silav Mezobotamya. Qelender Mitfeq xêr hatî Mezobotamya. Gelekî spas. Zûr Kirmancî Kirmanckî Zazakî Erzîngan. Ha. Ne wilo? Walla min nizanîbû ez ez yekem Erzîngan. Erzîngan û tê gotin. Ha. Yanî Erzîncan mamosta. Erzîncan tê gotin. Erzîngan û. Hmm. Ê baş e ser çava mamosta. Gelekî spas ji bo te û tevlibûna te û hatina te. Ez gelekî kêfxweş im. Mîvan Dildar gelekî spas ji bona dilê te qelandir û û çi 13 Rast e. Bi tirkî Erzîncan. Belê. Belê. Belê ew der jî ser e ne wilo? Belê. Ew der jî ser e. Hmm. Me ew der nedîtine. Yanî ew herêm me qet nedîtine. Mamoste Erzîncan Kurd lê pir in yanî dijîn yan hûn Zanîngehê dixwînin. Kurd li her herêmî hene bi rastî. Ê wele gelekî spas. Gelekî spas Malî Ava Perî Mutfe. Gelekî spas ji bo te qîza. Sax bê rehmet lê bavê te. Ê rast e rast e. Belê. Em hemî dera wisa bûne bi Xwedê. He. Çiyayê Munzirê ser bajarê ser. He û nêzîkî hevdû ne ne wisa? Belê. Erê belê belê ew ew herêm hemî jî ser e. Belê. Dayika silav ji mîvan re bişiyêne got tu navê wî dibêjî kêfedê ez bi xwe ji Erzînganê me ez ê niha bêjim wê kurmancî kurmancî belê belê gundê Îzînsor ha Îzînsor. Bi tirkî Olgu Pınar. Belê. Ser çavê min. Gelekî gelekî spas. Mêvan mêvan li ku derê ye? Ez mêvan gelek silavê min li mêvan jî hene. Ez gelkî gelkî ji mêvan hez dikim. Mêvan çi delal e, çi xweşik e, çi şêrîn e maşallah, çi jêhatî ye. Çiqa biaqil e mêvan. Aferin, aferin mêvan. Ez te maç dikim. Mêvan gelekî gelekî qenc e. Aferin, em ê serê kêlîkî navê wî bêjin. Ji bo ne ku keyfa wî werê. Çiqa baş e mêvan, mêvan gelekî baş e. Bi pêşniyara hevalê Yekîtî bûm endam. Belê, qenala te dema behsa xwarinên kurdî kir ez bezîya hatim bûm abone. Belê gelkî ez kêfxweş bûm min dît mamoste şeva ku hûn tevlî bûn ez ez min fehm kir ku hûn ji got ku ez ê dayê ku heval nexwamê bênin. Erê mêvan pir da lawikî delal e pir lawikî xweşik e maşallah maşallah Xwedê bihêlê Rabbî. Ji dê û bavê wî re Xwedê Teala wî mezin bike înşallah. Şükran Demirel biz senin programını çok beğeniyoruz. Adana'dan Şükran Demirel. Ê walla gelekî spas. Tu bi xêr hatî Şükran. Gelekî spas ji bona te, tevlîbûna te. Ez te maç dikim û malbata te gelek silavê min li hemîka hene û ez we himêz dikim. Gelekî spas. Mêvan du sal û nîv ye. Du sal û nîv erê wê rojê ji min re gotin. Goxtê got tu navê wî dibêjî navê qey dayika wî navê wî daniye ser youtube ewka xwe rûpela xwe. Goxtê got navê wî dibêje got pir keyfa wî tê got wisa keyf kêfxweş dibe. Aferim jê re. Ê wele êvar baş Hedîcê tu bi xêr hatî gelekî spas. Hûn bi xêr hatin giş ser çavê min hatin. Rehmet dê bavê we. Hûn çawa ne hûn malbata we zarokê we. Ez têm çavê zaroka gişe. Mala we ava tevlî bûna we ji bona tevlî bûna we gelekî spas. Heval min bi xêra xwe ecibandinê ê ku nûka werê hûn ji bîr nekin. Gelekî spas ji bona we hemûka. Ez şaşwaz bûm min got di sal û di sal û nîv. Çawa peyam rê dikê. Dayika wî şûna wî dinivîsê yanî. Mamosta Menal tu bi xêr hatî. Çawa yî? Diaxivê qey di sal û nîvê zarokê me Kurda pir jîr in. Dayika wî dinivîsê. Ji te jî were got ew dinivîsê mamosta. Na. Zarokê me Kurda bi rastî ji aliyê axaftinê we ve jîr in zû diaxivin. Erê belê belê jîr in zarokê me giş wisa jîr in. Nermîn tu bi xêr hatî. Gelekî spas ji bo hatina te. Mala te ava. Çawa yî? Hûn rehet in îşallah. Jiyan tu bi xêr hatî. Gelekî spas. Çawa ne hûn rehet in îşallah. Qelendir Mutfiq gelekî spas ji bona gulê te. Gelekî spas dikim rehme li dê bavê we malî ava. Em carkî mala bavê min çûbûn Manîsa. Perî mutfayî bol îzlemeler ablam ben çıkıyorum başarılar dillerim. Gelekî spas ji bo tevlîbûna te. Oxir be ji te re. Mêvan Dildar spas ji bona spas mêvan ji bona dilê te. Aferim ji te re. Şîlan êvar baş gelekî spas tu bi xêr hatî. Baba zarokê wekî kurda pir jîr in belê. Tu bi xêr hatîn çawa ne îşallah hûn baş bin. Belê. Erê, yekemîn bi kurdî paşî almanî. Heta ku dibêjine wa jî dibê ku hûn çûn malê, dibê ku hûn çûn malê li malê bi zimanê xwe yê dayikê biaxivin. Bi almanî neaxivin, bi ê dayikê biaxivin. Ê min got wisa ba me binêrin bê çiqa bi ûjdan e. Ji bo ne got zarokê zarok zimanê xwe yê dayikê ji bîr nekin. Yanî got got mamoste eynî wisa dibêje dibê got zarokê xwe we birine malê li malê jî bi zimanê dayikê bi wan re biaxivin. Yanî wil qasî ûjdanê we heye. Belê. Erê mamoste li Almanya dijîn. Îro çend roj em hevdû re diaxivin me baş hevdû nas kir yanî ê di bernameyê hemîka de jî bi rastî me hevdû nas kir. Ew hevalê me tenê Dogan em pir zêde bi hevdû re neaxiftibûn. Erê me belê tevlîbûna wî carna gelek caran min didît. Em pir pev re neaxivîbûn. Ez ji bo nawa jî ji bo her kesî jî ez spas dikim. Mêvan jî ji got ji malê zimanê dayikê biaxivin rast e. Walla her bijî ji wara. Mêvanê kî ne mamoste şey ne Nesrîn heval. Mêvanê ke me kesek tune ye vê gêlîgê ne ê me hene ne ê nizanim. Asteya welatparêz pêwîstî dest pê dike li zimanê xwe pêşî ji zimanê welatê biyanî fêr dibe, car mirov deh zimana jî zanibe lê zimanê zikmakî nizanibe feyde nîne ew rast e mamoste. Nesrîn Bayram li bername vekiriye lê. Ha mêvanê te hene mêvan hene îro ha min fehm nekir heval Nesrîn min got qey tu dibêjê me tu dibê me mêvan hene. Siyabend tu bi xêr hatî ciwanên Kurd ji Kurdistanê silav gelekî spas ji bona we jî silavê me hene hûn bi xêr hatin. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Ê baş e heval Nesirîn carna were tevlî me bibe û neçe çatiyê li cem mîvana be di serê tê cemidê li çatiyê. Siyabend Kurd ji Kurdistanê gelekî spas. Erê erê min fehm kir min got qey tu dibêjê min tu dibê me mîvan hene. Rast e. Aşiq feqet ses kapalı. Tamam canım baş ser çava. Erê. Min fehm kir. Berê min fehm nekiribû. Wî ji xwe erê tê çi çatiyê rast e. Gelekî spas. Emanetê xwe guhdarê xwe bed nekeve. Wallah em me ew çatê jî bi xêra vê bernameyê fehm kir. Gelek car hevalê me tevlî dibûn zindiya. Ez jî diketim zindiya wa de. Ê wê digot el çatiyê me, wê digot el çatiyê me. Min jî min got ya Rebî em nizanim ev çatî çi ye, ev çi dikin li çatiyê. Heya şevê dî me ji we pirsî gotin ku wela hal û mesele ev e ku çatî tu xwe dirêj dikê û tu yanî tu lê guhdar dikê û deng tê te. Ê me got em ew jî baş e, çatî baş e ne tiştekî xerab e. Şerîf Eyten Dogan, Merhaba ji te re dayika hêja. Ben de Şerîf Dogan im. Êşîm gelekî gelekî serçava te hatî xwîşka min. Ez gelekî kêfxweş bûm bi te ve û bi hevalê te ve. Serçavê min û mala we sed carî ava. Eyşte ez ham gerek me re wilo bê bi rastî. Ez gelekî kêfxweş bûm. Hûn jî ji derve dijîn. Ser çavê me zarok hene îşala û hûn hûn ji ku ne xwîşkan bi eslê xwe? Yanî ji te û hevalê Şerîf re ez dibêjim. Ve Tirkiyê de ji seçmelî ders hene bila hat cuma seçmelî ders kurd Pola 5, 6, 7, 8, 9 ders bijartina Kurda, Kurmancî, Zazakî bijbêrin. Erê mem yanî seçmelî ders ders beriya niha jî yanî sozde seçmelî ders derxistin. Ama tiştek nekirin. Yanî geleka ji xwenivîsî an qewet hindik bû yanî ê ku serî lê dixistin yan hindik bû û yan jî niza mesele çi bû çê nekirin. Ama tevî ku serî lê bidin baş e. Hem ji bo daxwaz yanî wextê ku daxwaz çê bibe belkî ew jî tiştine bikin. Ew baş e yanî wextê ku serî lê bixin ku milet gelê me hemîkî bi hev dû re wisa kiribana tiştkî baş bû. Ama wextê ku hindik. Serî lê bidin dîsa em ti bersiva wê nabînin. Xuya ye mesajê min Mezopotamya wextê ku tu nû hatî min mesajê te dîtin û vay niha ez dibînim tu dibêjî tu bê mesajê min banin wa. Ez min niha jî dît wextê tu hatî jî her mezin nebê malê. Mekteba herî mezin di nava malê de ye. Ew jî rast e. Kurmancî kesên lê kurmancî zor niha waneyên kurmancî û hêdî hêdî pir dibin. Weşanên bi zaravayê kurmancî hene. Ez jî Carinan dixebitim lê ser zimanê dayikê. Belê, ew pir bûne, ew pir bûne bi Xwedê kî bixwaze ji xwe wê xwe fêr bike, yanî ê ku perwerdê didin pir in, bi hemî zimana jî. Mêrdîn, Nisêbîn, he, Girmelî, ser serê Girê Mîr e. Ser serê me, ser çavê me. Gelekî spas. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. He. Kurmancî baş e. Mamosta niha ya me kurmancî jê re tê gotin ne wilo û kurmanckî zazakî ye çi ye? Kurmanckî. Kurmancî ye niha ama. Nesrin Beyrem Kim ne yemek yedi yaptı bu akşam çok merak ediyorum. Wa. Qizartma yapan ev hinek ez ji te re got Nesrîn xanim. Heval Nesrîn. Bi Xwedê me min qizartme çêkiribû. Bêrî bêrî şev baş e Necîm şev baş keçam tu sax bê. Tu bi xêr hatî bêrî. Landin an jî sor kirin. Na wele neqijilandî wele me sor kirin. Ê min bi xwe ya min bi xwe sor kirî bi kurmancî yanî zazakiya. Ha kurmanc kurmanckî zazakiya. Belê belê min fehm kir mamosta. Nesrîn Bey Birinc û pî he birinc, pîlav, tawik, qizartma, patates, qizartmasî, salata. Huzûr sever. Hum. Huzûr sever herêma Sêwe ke gerek ev dibin dimilkî. He. Gerge dibêjin dimilkî. Sê werk. Siwêrek. Si. Siwêrek yanî mamosta. Siwêrek. Siwêrek û gerger dibêjin dimilkî. Belê. Walla Nesrîn ez çiqa heval Nesrîn çiqa ez fikirîm xwarina me pir bû li malê şorbe hebû yanî em dibêjin nîsk bi rastî nîsk hebû şamborek hebûn kutilkin hebûn zelata me hebû Yanî hemû tiştê min hezir bû, min jî rabûm min qizartmek her wek mesela te hate bîra min, min qizartmekek çêkir. Min patat û bacanê reş û îsot û ew min qelandin û ê sor jî min wilo xistine nîvê wê de û me wisa xwar. Konuştuğu için hem de Kürt yemekleri yaptığın için seni tebrik ediyorum. Maalesef burada çalıştığımız için boş zamanımız yok, onun için dinlenme fırsatım yok dayikê pîro, dayika pîroze. Rast e qîzam walla hûn her du dişixulin ne wilo? Ê qewet bê ji we re rast e. Belê wisa ye walla ê ku bişixulê yanî wextê we nîne. Çîçek Salîhe tu bi xêr hatî şev baş gelekî spas tu bi xêr hatî. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin Çîçek. Mehsa Demir êvar baş Mehsa Demir êvar baş Metê gelekî spas hûn bi xêr hatin. Gelekî spas ji we re jî sax bê. Hûn çawa ne îşallah hûn tevde baş bin hûn hemî jî bi xêr hatin careke dî. Ez kêfxweş bûm ku hûn hemî tevlî bûn. Gelekî spas. Sax bê heval Nesrîn. Gelekî spas. Malî ava te bêriya qizaxmê kiribû te ji wilo pirsî bi Xwedê. Bi Xwedê ez çiqa fikirîm min got xwarin marina min heye ez naxwazim tiştikî giran çêbikim. Ez dixwazim tiştikî wisa sivik Ez fikirîm fikirîm nehate bîra min. Hema meyzan di wilo ji ber xwe ew tiştê qelandî hatine bîra min. Got bi Xwedê min zû de çênekirina ka ez çêbikim. Ew wisa çêbû yanî. Ben İsveç'te kalıyorum üç çocuk var. Belê. Xwedê wa bihêlê îşallah. Xwedê emrê wa dirêj kê. Bi dê û bav jî wa mezin bikê. Mehsa Demir her zemankî gîbî çok güzelsin. Gelekî spas malî ava hûn ji bona xweşikbûna xwe hûn dibêjin. Gelekî spas ji bona gotinê we. Ez Ez jî jê hez dikim heval Nesrîn wela ez hevîna pir çê dikim. Samhan Huzursever ew kurmancîya te ye kîm şaş çêtir e ji zimanê belê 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 çêtir e ji zimanê erebî û tirkî belê rast e yanî Mamosteyan ew ew em em tim dibêjin ama nizanim ez fa nema em nema fehm dikin ji hevdu bi rastî Şerîf Êtan Doğan îz teşekkür ederim dayika hêja û ji tane çocuk var îkî oğlan bir qız ellerinden öperler. Gelekî spas malî ava Xwedê Teala emrê wa dirêj kê îşallah. Ez we himêz dikim, ez we maç dikim, Xwedê Teala emrekî dirêj îşallah bide we jî û zarokê we tev de. Ev kesê ku li min dihsênê û li her kesî yanî ji her kesî re ev diayê me derbas dibin. Xwedê Teala hûn hemû emanetê Xwedê bin. Xwedê we biparêzê îşallah. Kurçê Dîlî Zimanê Kurdî Selamun Eleykum Dayika min Eleykumesselam Gelekî spas tu bi xêr hatî Malî ava got tu tevlî bernameyê bûyî ez gelekî spas dikim hûn çawa ne hûn rehet in Gelekî spas dikim. Baba Kurmancî û Dimilkî û Zazakî pir dişibên hevdu. Rast e. Eynî hev tên hesê ne muhîm e hema bila Bişpêrin kîjan kurdî bê bila ew bê. Yanî rast e kîjan tu bê kurdî bê bere ew kurdî bê. Ew ji xwe re ji me re ferq tune ye. Yanî ji xwe kî kîjan em ê bêjin kurmancî, zazakî, Kîjan ziman jî bê her keskî mecbûr zimanê xwe bi wî zimanê xwe biaxivê. Mesela niha em zazakî ez qet fam na ez fam nakim. Got tin ez fam dikim ne pir. Nivîs jî hinkî ji hevdu ferq cuda ye yanî. Em dibêjin her keskî bi zimanê xwe yî dayikê wextê ku biaxivê. Tiştkî gelkî xweş e. Ji xwe kîjan bê bere ew bê. Her keskî bi zimanê xwe biaxive. Lê belê mamosta min berê qet nedizanîbû ez bajarê belê rast a. Ê ew jî Sîrsar Bahana. Bawer bike erê lê kurmanckî nayê fêm kirin. Li vir kurmanckî nayê fêm kirin. Ne wilo? Ew rast e mamoste, niha kîjan ziman tu biaxivî yanî zimanê te çi bê zazakî bê, kurmancî bê, dimilkî weke te gotî ê me ez dibêjim em dibêjin wî dimilkî ez bi xwedê hîn ez nizanim ew kîjan e. Nirmîn gelekî spas. Lê belê ev kurdiya akademî bi rastî ez pir dixwazim ku ciwanê me hemî jî berê xwe bidine kurdiya akademî. Gelekî spas ji bo we jî hûn bi xêr hatin. Soranî pir nakim. Xweş tek. Kurçê dîlî zimanê kurdî dest xweş dayika min. Em jî kurdiya soranî jî pir nakin. Rast e ew Ya soranî heye, goranî heye, zazakî heye, kurmancî heye yanî gelek zimanê me yê kurdî hene. Ew her keskî zimanê we pîroz bê ji we re. Spas bêrî ji bona te ama ez vê dixwazim ez vê meselin çawa di dinyayê de Ne ez ortaya qarişi çi bisekine dayê. Navana min hene ez nivîsim lê yayîn vekiriye. Baş e baş e Yusuf gelekî spas malî ava sax bê Xwedê emrê te dirêj kê. Baş e Yusuf. Ha. Belê. Ez jî wê dibêjim bêrî enecîm bilgîseyarde açiq baş û çûndesin ê biraz temam keçem ğem nakê qerecek ama uyu Temam ğem nakê keçem ğem nakê Temam keçika. Yanî ez deng kurdî bûm ji her alî piçek. Walla kurdê Nesrîn heval kurdê Qonya pir li ser kurdîtiya xwe disekinin yanî ew Zimanê xwe hûnda nekirine lê belê piçkî cûda ye ji ya me cûda ye kurdî. Qonya axaftina we cûda ye ji ya me. Zimanê kurdî Yusuf ben de senî arıyordum dun ku meseleyî öğrendim haberin olsun. Olsun anlattığım gibi değil daha sonra konuşacağız seninle. Ete tamam ev tiştî neqe bawe de ne zimanê kurdî dayika min nû ke ez çûm gelek te gelek tevit ke nû ke ez çim. Xwedê gel te bê. Gelekî spas Melî eva mamoste sax bê rehmel dê bavê te. Ne zaman isterse ew ew neqeba we de bê çi heye û nê ji xwe re diaxivin. Şehwiyat Um Zehra Mesa el xeyr ixtî ehlen we sehlen cîtî selamê cîtî şukren lekî kîfêk milîhe îşallah. Kîf li welat? Ez piştî 18 sala elimîm. Ê rast e. Zimanê kurdî tamam benim eskî videolarden birine yorum yap bekliyorum. Tu dibêjê min mamosta? Kürtçe dili, zimanê kurdî orda konuşelim ya sen bana eskî videolardan. Mamosta tu dibêjê min yan tu dibêjê hin kedî? Min baş fehm nekir ji ber ku. Ha tu dibêjî Yusuf, he tu dibêjî Yusuf. Tamam tamam. Min fehm kir. Tamam mamosta min fehm kir tu dibêjî Yusuf. Belê. Mardîn tu bi xêr hatî gelekî spas Mardîn Mardîn şev baş gelekî spas çawa ne îşallah hûn baş bin. Şehîwet Um Zehra Elhemdulillah le kul yeslem îdkî yeslem eleykî Ehlen we sehlen îxtî Ebû Sin intî kemen selmî eleyê Şukren kitîr kitîr Tamam beklê cem tamam Mamosta ev tu mamosta bi Yusuf re diştexile na min re dibêjî dayê min fehm kir ma Yusuf dayê îşev tevlîbûn baş a belê belê em kêfxweş in îşev tevlîbûna me baş e ê welleh gerek gerek wisa bana yanî gerek min di ber xwendinê ba re xwendinê re min negirbane der yanî wisa zêde bana. Ema qismet ew e dêmek em çawa bikin ma ez nikarim bi zorê însana bim Şayîze tu bi xêr hatî qîzam gelekî spas çawa yî îşallah tu baş î spasiya te dikim tu jî her şev tevlî me dibî gelekî kêfxweş im mala te ava arkadaşlar bene gelmek istersiniz arkadaşlar bekliyorum sizler birbirimizi destek olalım tabi erê. Rast e. Tu rast dibêjî. Lê belê ez bêm hîn keskî wisa neketiye de. Neke yanî ketibanê de ez ê ji wan re bêjim min nedîtiye. Kesk ev hûn hemî jî hevalê hevdû ne. Gelekî spas ji bo nehatina we. Heval nû ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Mêvan Dil Nirmîn tu çawa yî? Mêvan pirsa te dike Nirmîn. Mêvan ne raziha ye. Ber ew jî carna dengê me bike ji bo ne kêfxweş bibe. Mamoste tu çûyî ecebe ê zimanê kurdî? Kurçe dîlî, zimanê kurdî. Tu çûyî mamoste ecebe? Belê hevalno car dî jî hûn tev de bi xêr hatin. Ez kêfxweş bûm ku hûn hemî dîse tevlî me bûn, tevlî civata me. Bi rastî ji bona hem civata alîkariyê ye hem jî ya axaftinê ye. Hem hûn alîkariyê bi mir dikin hem em ji xwe re sohbeta xwe dikin, em bi hev dûr diaxivin bi rastî. Gelekî ez kêfxweş dibim bi rastî. Mala we hemîka jî ev e. Ez spasiya xwe ji bona we hemûka dikim. Ez dixwazim tim wisa bê hûn li min xwedî derkevin. Tim li min xwedî derkevin yanî qenalê me hûn guhdar bikin, hûn vîdyoya guhdar bikin, hûn biecibênin. Yanî gava ev alîkarî tune bin bi rastî jî qenal jî wisa wê mênê sekinî yanî hêdî hêdî saetê vegerin û çênabin gava ku alîkarî tune bin. Ema gava ku min vîdyo avêtine de Dîdî xwe xwe te gom avêtine de hûn hemî hevalno guhdar bikin, hûn biecibênin û di hûn guhdar bikin heya vîdyo xelas bibe wî çaxî saet çêdibin. Ya ema wextê ku hûn wisa lê binêrin û hema hûn ji ber xwe hûn ecibandina deynin û hûn lê nenêrin ewî çaxî feydayê qet tune ye, feyde nadê û wisa qenal disekinê jî bi rastî wek ku ew bi xwe ji ber ku guhdar dikin. Ew tim va tişta guhdar dikin ka ev qenal milet jê hez dike jê hez nake, guhdar dike guhdar nake bi wê yekê serkeftî çêdibe. Ji bona wê yekê hevalno ez dixwazim ku hûn li qenalê me xwedî derkevin bi rastî. Ti yanî tiştekî ku hûn bi malê xwe hûn bixisirin tune ye. Ew hûn hem ke alîkariyê dikin ji me re û hem jî hûn xêra we jî pê tê û ji xwe yanî bi rastî jî gerek em ji hevdû re eynî wisa bana. Hêviya me jî ûn in, başqa çare nîne. Ez wan vîdeoyên te temaşe dikim. Gelekî gelekî spas baba. Ez gelekî spas dikim. Te îro yek min dît ya meqlûbiyê bû ez bêqey min ew dît. Gelekî spas. Ew vîdeoyê me piçkî ê ê berê hinkî xwaringeha me jî pir piçûçik bû me pir zehmetî pê re dikişandin. Ew ji ber ku em bi rastî nûka me dest pê kir û wisa me bi tena xwe û yanî li wê gorê dîsa baş derketin û bi telefona em digirin. Ew îmkanê me Spas Şayîze gelekî spas. Ew îmkanê me wisa nîne qemera û falan û em wisa em bê em ê rismî çêkin û masa deynin û wisa xwarinê we wilo kine rêz ew em nikarin wisa zeman jê re zehf divê û te'b jê re pir divê. Û ji xwe ez dixwazim ku tim jî wek zemanê berê ez çêbikim yanî heya bi firaxa firaxê me eynî Bi Xwedê çekdar tu bûyî rast e min jî min digot qey hevalê me yî baba min got qey ew bû. Xebera te min li wir dît min li cem te dît rast e. Belê. Gelekî spas malî ava Xwedê emrê we dirêj ke înşallah Xwedê Teala we biparêzê. Xwedê emrê mêvan dirêj bike înşallah. Xwedê bihêlê. Hîn li wir e li cem we ya? Me keça me çayê bênin germ bikin walla ev çayê jî cemidî bû anî dilê min neçûye de û çêdan jî deyne ser agir. Her bijî ji we re walla her bijî. Malî ava rehmet lê bavê Xwedê ji we razî bê. Xwedê xêra we jî mezin ke înşallah. Gelekî spas. He, ê ne xwe razandiye û xwe jê xelas kir. Heştê we çêbûye? Wextê ku min dest bi bernameyê kir heştê me bû yanî. Li cem me heştê heşt bû. Ema neqeba me û Elmanya de jî du saet hene. He, hê ne razihaya. Belê. Ya baş e. Ji nû ve hefte. Ê rast e. Erê ji ber ku du saet neqeba me û we de hene. Zarok zû jî pir xewa wan nayê. Belê. Zarok fêkiyê mela ne bi rastî. Mel mele ku zarok tê de tune bê qet lîstika wê melê tune ye yanî mere feyda wê melê tune ye yanî wek bi kurdî berê zemanê berê Bi kurdî digotin digo zarok digo fêkiyê mela ne. Bi rastî jî fêkiyê mela ne. Erê. Guloka zêr rast e walla guloka zêr belê. Erê. Şêrîn in jî ema teba wa jî pir e. Û hinkî jî zeman yanî pir nexweş bûye me re yanî xwedîkirina wa hinkî perwerda wa hemî tiştê wa jî hinkî zehmet tê. Ji me re re ama divê me re karê xwe bike ew. Yanî wextê ku me re zarokê xwe baş bawer bikin hinek li Ewropa ne jî meselen li Almanya ne li Îngîltera ne li ku derê jî bin ferq nake. Zarokê we eynî weke ku li welat in pir bi terbiye ne yanî eynî weke ku li welatê xwe dijî. Mezopotamya Mitfayê merhebayê didê we. Min got belkî hûn ne li ber bin û nebînin. Hevalno ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin û bêjina we nayê, dengê we nayê. Wisa bêdengî jî ez jî li benda we dimînim ez bêm ka heya û yan pirsina hûn bikin, hûn tiştina bikin ji ber ku bi rastî jî em ti heziriyê nakin em wisa tevlî hevdu tevlî bernameyê dibin û em diaxivin ji xwe re. Hek hûn pirsin hebin hûn bikin wê gelkî baş bê û ez Şîv hevala Nesrîn got me got te deng nekir te baş deng nekir. Na na ne eyb e. Şîv bi Xwedê şîv şamborek pir çêkiribûn şamborekê me pir mabûn. Û şorba min jî pir bû, ew jî pir mabû. Û duh me yanî gelek tişt min hazir kiribûn, hinek ji zarokan nehatine malê, ew xwarin anîna sukura min de nav dolabê de. Ez îro jî fikirîm min got ecebe ez çi çêkim. Pêşî min got ez ê mirîşkî avêjime firnê careke dî min sed tişt dih min got ez ê eroqa çêkim dih yanî min got ev qaşan borek li vir in wê mêne sukura min de. Navka min tim hazir e navka şamboreka û kutilka wa li malê ez goz çê dikim ez pir çê dikim. Ez dixim firaxê de û pey re ez çê dikim. Erê. Kem didim pêşî dibêjim çawa na paşî dewrem pirsa min şîv ê temam. Hêda ez ê niha bersiva te dom. Zimanê me zimanê me ê dayikê gelekî xweş e. Rast e zarokên min kurmancî diaxivin. Her bijî ji wa re. Malê ji derve jî swêdî, îngilîzî diaxivin. Her bijî ji wa re. Zimanê me gelekî xweş e. Rast e. Wela eynen wilo ye rast e. Lê belê li malê ji xwe divê gava ku bi zimanê xwe biaxivin ew ji bîr nakin zimanê xwe. Hatine welatê xwe bi zimanê xwe axivin û di malê de jî ji xwe zimanê me re ji her tiştî ferztir e. Yûsif tu her bijî ji te re tu çayê didê me gelekî spas ji bo te û çayê te. Ama zarokê me jî li Elmanya ne wa ji min re got êm ji xwe ez nizanim wa go go em zarokê xwe ê piçûçik dibin go dibê li malê bi zaro bi zimanê dayikê bi wa re biaxivin bi elmanî û neaxivin bi zarokê xwe re. Ê min got meyzê wisa yanî çi çiqas bi ûjdan in xebera wa ye. Heval Mezopotamya dibê nivîsayê belkî dibînin erê me îşev menemen çêkir. Efiyet be ji we re mamoste. Meneme jî xweşe ez li wê jî fikirîm lê belê me ew ne zû de çêkiribû. Ew beriya du rojan çêkiribû. Ew çiqa firênî jî anî bi xwe de hingî tişe kiriye qîzkê. Efiyet bê ji we re. Ew jî ne xirab e. Ew jî ne xirab e. Ê wextê ku sax bê malî ava. Malbat li cem we ye Huzûr Sever. Yanî malbata te li cem te ye? Yan hûn xwendekar in? Ez nizanim. Mirîşk qeland. Erê baş e baş e. Afiyet be ji we re. Ê wela nosî can bê. Ne li vir e. He, bajarekî dûr e. Ê baş e. Emanetê Xwedê bin û serkeftinê ji we dixwazim. Malbat nîvî li welata, nîvî jî li bajarên Tirka belav bûne. Belê. Belê her kes wisa bûye wela Huzûr Sever. Her kes wisa bûye. Kesek li cem keskî nemaye. Belê. Emanetê Xwedê bin tev de. Xwedê Teala îşê me hemî gel hevdû bêne îşallah. Belê. Û me hemûka biparêzê we biparêzê îşallah we ciwana hela yanî jiyaneke pir zehmet bûye. Pir zor a. Pir zehmet a. Hela hela roj bi roj xerabtir dibe yanî. Belke roj bi roj xerabtir dibe. Êwallah. Hevalê nû ez dibêjim kesek weke ku tune ye. Belê. Rast e. Hene. Erê walla hene lê heme nizanim êm em weke ku em tune ne em nizanim ez tişkî Xwedê Teala hemîka biparêzê ho. Pir germ e zinzaz çawa dibexwim Xwedê. Çi firêniyê jî tên. Belê rast e walla. Belê heval nû û cardî ego dikeve qenalê de û derdikeve ez dixwazim ku hûn biecibênin û hûn qenala me xwedî derkevin bi rastî li qenalê me xwedî derkevin ji bo ne ku qenalê me hinkî pê pêş bikeve a me ev du sal û nîvê qenala min e bi rastî. Yanî em kêfxweş bûn me got em ê bi kurdî em ji ber kedeke me jî ji zarokê me re çêbibê em ê bi kurdî axivin, bi kurdî xwarinê xwe çêkin, em ê bi kurdî hem axivin hem em ê çêkin hem em ê zemanê berê zemanê bav kalê me wa em ê hinkî serwa carê em ê axivin. Ne tem xwarin. Xwarin bena rehet bû. Em ê bi dest xwe re em ê bê ha ev em ê vê wilo kin ve em xwe hazir kin û em ê xwarina xwe çêkin. Em dixwazin wisa ser zemanê berê jî em hinkî wisa biaxivin. Sermaya çayê kelandiya ser agirbelê de dara xweşe rast a. Li ser xwezayê an jî ocaxa elektrîkê nexweş e wallah rast e. Wallah mamoste te me ka ew dest me nakeve me ka em çi bikin? Erê wallah ew heyat e bi kurdî bi xişt kêfxweş im rast e. Mezopotamya Mutfağı kanalınıza hayırlı olsun abone oldum. Her bijî ji we re. Baba vîdeoya xorek jî ha veke. Xorek. Baba vîdeo Yê xorek. Xorek çi bû? Ê xork. Ê xork. Ê xorek jî berfeka. Wela min ew fehm nekir. Mele bexçe nin eger hebê der belê. Bînin erê erê ê ne ku ew hebene ez ê ji xwe em wisa dikin. Ocaxekî çêkin ji ber çayê ser dare bikelînin ser dare bikelînin erê. Ê ji xwe wextê ku ew hebene ew xweş bû. Hebû sopeka me hebû ya ku wisa em bi dara semawer dibêjinê di semawerê dara. Em ew heye wextên hebû em derdikevine ji derve em bi wê çayê çêdikin. Ew xweş e rast e. Pir xweş e. Yemek ne wilo? Belê. Ê wele Delîle tu gelekî bi xêr hatî. Êvar baş te re jî hevala hêja û civat xweş, civata te jî xweş be îşallah. Gelekî gelekî spas ji bo te. Hûn çawa ne? Îşallah hûn rehet in Delîla, zarok çawa ne? Vîdeon xorek he xorek Rast e me fehm kir walla. Xorek dewam ke ne pir ne Bira navberê neda. Gelekî spas Melî Eva. Xêra Xwedê li te bê înşallah dayika hêja delal. Gelekî spas hevalê me yî wir jî dibêjê Huzûr Sever jî dibêjê dibê tu bi xêr hatî Delîle. Ew jî dibêjê te ew jî mîvanê min e. Gelekî spas. Îşallah îşallah mala Xwedê ava Xwedê bikim îşallah hûn baş bin ê te jî zarokê te hûr in barê te jî giran e. Na ez dibêjim heval Mezopotamya qenala wan tune ye ez dibêjim na. Mutfaq xêr hatî Delîla. Belê. Qelender Mutfaq jî dibêje te spas dikim hevala hêja. Vane ve hûn jî tev bi xêr hatin silav û rêz gelekî spas ji bona te jî. Gelekî spas heval Delîla. Bala me Delîla însaneke gelkî fedakar e bi rastî. Ê walla her bijî ji te re Delîla. Her bijî. Belê. Malî ava Delîla rehmet lê bavê te Xwedê ji te razî bê. Xwedê xêra te jê binivîse îşallah. Hewalla te însaneke fedakarî bi Xwedê. Bi Xwedê tu bi her kesî ve delîl e ew jî bi eslê xwe ji Batmanê ye. Li Elmanya ew jî dijî heval me ve. Erê. Ew jî li Elmanya ye. Belkî hew nêzî hev in jî. Delîla way delîla ew jî tê de ne. Qelender Mutfaq heval no bibin endamê rûpela min ew jî dibêje delîla. Ya welatê hezman ziman axama belê. Batman Batmanê lê Belkûlê lê. Erê erê. Lê bilê gulê. Kîjan eyalet delîl e? Kîjan eyalet e? Wala ez wê nizanim ez wa de ji xwe nas nakim. Batmana Batmana lê bilê gulê lê bilê gulê lê lê Batmana Batmana sîng sedefê dev biçûkê çavelekê an gewirê canê Na na qenala wê tune ye. Ew ancaq bi zarwê xwe ve bê zarwê wê hîn hûr in. Ê wala gelekî spas. Delîla gelekî spas. Wallah del dengek li ser Delîla ya. Pir pir dengê yê xweş e pir. Di Instagramê de çend cara ji min re dengê xwe şiyand wisa dîlok gotin. Dîlokê wê jî hem ê pir xweş bûn û dengê wî jî pir zêde xweş bû. Vêca zindî çênabê me yê ew dawetlî kiribane me yê hiştibane ku ji me re çend dîloka bêjî ê çênabê. Ancak Instagramê çêbibê. Patrona kundana lê bilê gulê lê bilê gulê lê lê Patrola kurdana sîng sedefê dev biçûkê çavelekê an gewerê canê. Heram bê heke petrola me ya. Heram bê. Erê walla. Xwedê dengê te pir xweş e Delîle. Ormiye ormiye lê lê gulê lê lê gulê lê lê Ormiye ormiye sîng sedefê dev biçûkê çav belekê an gewirê canê. Hemû hewrûbî ye lê lê gulê lê lê gulê lê lê Hemû hewrûbî ye sîng sedefê dev biçûkê çav belekê an gewirê canê. Erê. Ka ku ku hevalê wê ne qeydî bene heval Mezopotamya. Belkî hevalê wê qebûl nekî hevalê gelek jê hevalê wa qebûl nakin ji wa re. Ê wela tu sax bê malî ava gelekî spas Delîla sax bê. Ku me zanibene ne qeydê me yê ji me yê roj kîştibane ku ji me re di Instagramê de dîlok nabêjî. Erê wela. Wallah me dîloka pir zanîbû lê me ji bîr kirine min dam daro yanî nizanim. Hiş nemaya me ji bîr kirin. Hingî pirsgirêk çêbûn di dinyayê de. Wisa pela me ji darê ket, me stranê xwe jî ji bîr kirin, me keyfî jî ji bîr kir, me hemî tişt ji bîr kir. Her bijî her bijî walla delîla jî hatiye bi Quran delîla tu diçê kîjan qenalê kurdî delîla tê de şîrove dikê. Însaneke pir fedakar e. Navê şînde bi tirkî çi ye? Navê dayê navê şînde bi tirkî çi ye? Navê Sînda. Navê Şînda te got Şîla? Sînda. Şînda. Se herfî we yan şa Şînda. Şînda wextê ku şînda bê şînda bê wextê ku wisa geya derdikeve weka weka sivê sa varê ye he Sind sind he te got sind min jî min got qey tu dibê şînda sind belê belê. Qîzem sind belê belê severe girsa. Sever wextê ku meriv dihêre tu tu vêya girs ji sever digirê. Bêjingê we hene başqina. Ev ji sever tê girtin. Na, sind ne xebera sind xebera qelender e. Ez min xwe şaş kir min vîs jî ne dil de spas Mezopotamya. Sind ew ka tu genim dikutê dikutê û tu dihêrê yanî danê kutayê ye. Tu dihêrê wextê tu hûr dikî hem ew ê gelkî hûr. Tu dixê nav kutilka de Û ê jê piçkî girstir tu wê sind çêdikî wek ya ku min di niha di bername xwe de çêkiriye. Ew sind e ya ku û ji wê girstir heye yanî dibê sê qisim ew tu wî jî dikê sê qisim weke sever û seroka û hûrkê sever. Vêca ev jî eynî sind ew jî dibê sê qisim. Ê gelkî girs Tu dixê nav piraxa wa da, tu nav eynî ji dêla birinc ve gelek jê nikarin birinc bixwin, wê dixine nav da. Rast a. Min xwe şaş kir erê. Delîla kes ji we hîç nanê qerîsok erê. Delîla kesek ji we nanê qerîsok hiştiye dayika min çêdikir. Belê min jî min jî min jî dayika min jî çêdikir. Ez pir ez jî pir jê hez dikim. Ew ema ka em ê wî qerîsokî em ê ji ku derê bênin. Carê wextê ku savar dihate kelandin Kelpika genim a ama ne ne genim wisa genim tenê. Wextê ku mere savar dikelênê dayika min tim ji xwe ew nanê qerîsok wextê ku tu savar dikelênê tu dihêrê di wî wextî de tu çêdikê. Başqe nîne ji ber ku tune ye. Ji wextê ku dayika min çêdikir di dêra hûrik di dêra ew hûrikê ku ber savar diket. Ê ku ber ber wî severî wan diket hem kelpika hem ew hûrkê gelkî zêde hûr a. Ew ber bayê dikevê. Tu wê didê hevdu û tu çê dikê ew nanê qerîsok e. Tu çê dikê dayika min tê bîra min. Piçek ard jî dixiste nav ji ber ku ew bi tenê hevdû nagirê. Piçek ard jî dixiste nav de distiriha û pîvaz wisa mezin qet dikirin pîvaz diqeland û ava bacana û hinek dermanê germ dixine nav de û bi tenûrê çêdikir dayika me û bi tenûrê xweştir bû. Te bi tenûrê vedide heya wisa diqeliha tê de ne pir pir xweş bû. Hem te Te wisa eynî dikirine qursik jî û ya jî te wisa dirêj çêdikir û te bi tenûrê vedikir. Ew nanê hûn dibê nix niza ême em dibê me digo qerîsok. Nanê ceyî na na ne nanê ceyî ye. Ne ne nanê ceyî ye. Eynî severê go mere genimê go dihêrê dixê sever, ê go tu tu sever dikelênê tu dibê aş tu dihêrê, wextê go tu tênê ew severê wê hûr ê go dimênê hûr ê go mere dikê kutilk nav kutilka de ê go mere dixê sim vêce di ber wê de ne vêce ê sever e ha ê sever ev hûrkê koftelik go tu çênakê. Coxte gote di dêrê pir ji koftelik hûrtir ber bayê dikeve. Wisa ber bayê dikeve. Hem kelpika hem piçikine hûrik di nav de diçê. Tu wê didê hevdu tu wê neavêjî. Tu wê didê hevdu û tu dişoyê û tu hinek ard dixê nav de û pîvazê wa sor dikê û ava bacana û dermanê germ û wa tu dixê nav de û tu çêdikê. Ew ji wî re dibêjin nanê qerîso. Bi rastî jî pir xweş e. Sadece wextê severa tê bîra min dayika min çêdikir ji ber ku wekî dî tune bû ew hûrik. Belê belê eynî ew e wisa çêbû. Ber bayê diket ber bayê diket pir hûr bû. Înşallah Xwedê Teala destê we bigihênê hevdû. Ê wele jiyan tu bi xêr hatî dîsa. Wele got dibû wextê sevara min tim ji dayika xwe dixwest min digot ax yadê ew nanê qerîsok çiqa xweş e ji me re çêka. Dayika em çêdikir ji me re. Pir xweş bû. Bice nizanim wê niha normal wextê ku mere bixwaze ecebe mere piçike kûrik bixê navda û kelpik ew kelpika wek te gotî ku ber ba dikeve ku mere wê kelpikê wa jî têxê nav ama zêqî nakim wisa Wini sever werê kelandin ez zî qîm nakim ew hebê peyde bibê. Erê wela amîn rehma Xwedê li miriya teva bê îşallah. Şiyar tu bi xêr hatî şev baş ez Mêrsînê me hevalê Nîdalim. Şiyar, Belê belê. Ser serê me, ser çavê me. Gelekî spas. Min tu nas kiriye ser çava. Gelekî spas. Malê ava. Hûn çawa ne îşallah hûn tev de baş bin. Zarok tevde baş bin, rehet bin. Gelkî kêfxweş bû malî eva rehme li dê bavê we, Xwedê ji te razî bî. Mêvan Dildar Serçava. Walla ez jî baş im gelekî spas malî ava rehme li dê bavê we em başiya we dixwazin ku hûn baş bin em jî baş in gelekî spas malî ava. Jiyan tu sax bi jiyan ji bona dilê te evîn sax bi ji bona dilê we. Em dibêjin nanê artkirî her wa nanê artkirî di tenûrê de çêdikir dayika min. Gelek xweş bû walla rast a. Ê çê dibê. Weke ku ez dibêjim ew jî eynî wisa bûy rengî çê dikir xwişka. Ê hûrkê ku wisa li ber ber diket piştî hûrkê piştî hûrkê kutilka ê sever ew vêca ew hîn ji hûrkê kutilka hûrtir hebû. Ew û ew kelpika wisa ne ew kelpika tam kelpika wisa ku gelek pê dikeve ne ew. Piçkî ji wê kelpikê hîn hûrtir ew û ew hûrik wisa li ber bayê dikeve tu didê hevdu û hinek ene şaş bim hinek ard jî tevlî dikirin ji bona ku baş hevdu bigire. Û pîvaz û dermanê germ dibêjine wê pûl bîbera sor me digot dermanê germ ew tevlî dikirin pir xweş bû. Piçek ava bacana. Ecebe Delîla te dibînê nizam. Delîla mêvan dibêje te dibê tu li kîjan bajarî dijî jê re bêje. Belkî hûn nêzîkî hevdû ne. Ê wela spas ji bona çayê te Qelender Mutfiq. Jiyan gelekî spas ji bona dilê te. Hûn jî dilê min in. Gelekî spas malî ava. Rehmet lê bavê Xwedê ji we razî bê. Hevalno car dî ez dibêjim hûn ecibandinê ji bîr nekin bi xêra xwe û tevlîbûna we jî ez gelkî kêfxweş im. Mala we hemîkan jî sedcarî ava. Û hevalê me yê gonûka jî tevlî dibin, belkî niha gelek heval tevlî dibin û derdikevin diçin. Wextê bixwazin kerem kin ew jî karin tevlî me bibin. Spasiya xwe ji bona we hemû ka ez dibêjim dîsa. Ez gelekî kêfxweş im. Bo bi vê civata xweş. Ez eliman di peyre kazê çilo kim. Peyre ku carê me bêriya hevdû kir bi rastî em ê vekin, em ê carna bi hevdû re axivin. Ku me bêriya we kir em ê bêjin. Em em fêrî hevdû bûn walla. Hûn nenivîsin yan ecebe pirsgirêk derketin ez wê jî nizanim bi rastî. Heval Nesrîn dengê te nayê yan tu çatiyê tu li çatiyê dîsa. Tu xuya nakê. Yani te got mêvanê me jî hene belkî mêvanê te hene bi rastî. Tu bi wa veyî jî. Heval mêvan mêvan dil Ka te îro kesek ceza nekir. Te îro nenivîsî jî navê wa. Îşê mêvan çi ye? He ez firaxa te dişoy he. Qewet be ji te re. Tu guhdar dikê heval Dildar mêvan got li kujan bajarî ew jî li Almanya dijî ew jî ji welatê me ye Nisêbînê li wê derê dijî. Yanî got belkî em nêzîkî hevdû bin. Belkî hûn nêzîkî hev in jî nizanim. Ji bo ne wisa bakire te. Gelekî spas. Mêvan mêvan navê lawkê wê ye. Navê wê bi xwe Şîlan e. Li Hanoverê ye mêvan. Ew li Hanover e. Hanover. Hmm. Gelekî spas. Malî ava rehmet lê navê te. Ê wallah. Bi xêr hatî Şîlen. Tu sax bî. Gelekî spas malî ava sax bê rehmet lê bavê we. Xwedê ji te razî bê. Çawa ne hûn tev de baş in îşallah. Baş e baş e. Li te nêzîkî te ye. Mêvan te nêzîkî te ye. Te te deng kir mêvan te deng kir te dengê Delîla kir got ez li Hanoverê me. Lerta. Ê belê. Dûrî te ye. Ê belê. Ê wela spas Qelender Mutfaq spas xwîşka min ji bona te, Jiyan spas ji bona te û Gulê te gelekî spas. Te mêve nerazandiye Şîlen. Gelekî spas ji bona çaya we, gelekî spas. Gerek min da bane wa lê destê min nagihê we. Malî ava rehmet lê û bavê we Xwedê ji we razî bê. Ez tême çavê zarokê we Eyten. Gelekî spas. Dengê wê zehf ê wê kêlîkî xelas bû. Walla spas ji bo ne pastê te gelekî spas malê ava. Sax bê rehmet lê bavê te Xwedê ji te razî bê. Her bijî ji we re. Hinek çay çê dikin, hinek pasta çê dikin. Walla her bijî ji we re. Xwedê kurd comerd in, pir comerd in. Heval min bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin. Ê got nûka tevlî me bibê bere bi xêra xwe biecibêne. Gelekî spas dîsa. Ê baş e baş e. Ser çavan. Heya ez xelas bikim ez ê guhdar kim. Wa Alman qesîs in. Êne ez dizanim wela çê dibe yan min kulîçe heba me li ber çaya xwe vexwar min welat. Wellehî kulîçe kulîçe hene erê wella. Xwedê kulîçe hene lê me ka jiyan wella destê me nagihê hevdu. Her ku derê ne. Do roja pêşî wextê ku me zindî vekirî bi roj min kulîçe çêkirin bi rastî. Ema bi rastî jî kulîçe ne gelek. Gelekî gelekî xweş çêbû. Yanî ji xwe wata va kulîça jî ev e yanî tu çiqasî bimênî weke ku tu nûka wa çêdikî bi rastî. Çiqasî bimênin xera nabin yanî tu karê heyvekî jî du heyva sê heyva bimênî tiştek bi wan nayê. Zemanê berê ji xwe min çîroka wê wisa hingî jî gotibû. Erê wele pir xweş çêbûn, pir xwezî xwezî min karîbane ez wisa deynim ber we hemûka. Îşallah hûn rojekî bibine mêhvanê min, dinya xweş bibe, hûn werine vadira, ev êş rabe, hûn werin û bibin mêhvan û ez kulîça deyinme ber we. Îşallah. Ev kulîçe jî bi rastî pir wa yanî tiştkî xweş in. Hêja te dibînê dibêje lê Tu ke zebawî bixwima rûyî me çikin ji dêla min ve. Ka jê re bibêje lê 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 ka hêja li ku derê ya? Her bijî hêja, her bijî hêja, ez te maç dikim. Eger ket ber me em em ê werin bibin mêvanê te îşallah îşallah. Erê wallah. Erê wallah werin bibin kî ji we werê bi vê herêma me de werin ez dixwazim ku ez we bibînim. Gelekî spas ser çavê min kî werê. Îşallah. Bi rastî ev kulîçe yanî ê min bi xwe li cem min pir bi qîmet in. Ji ber ku niha zêde keyfa min ji va qora evê ku dibê qora biye û nizanim çi tişt miştê wilo va kekê çiqulatlî û tiştê wilo ez qet ji we hes nakim. Tişta ku ez ji we hes dikim ev kulîçe ne ji ber ku paqij dimênin yanî tu çiqasî bihêlê ne xera dibin ne tiştek pê tê ne bixe nav kincekî de û bixe kîsikî de ku ku havîn bê. Divê tu bixê dolabê wekî dî zivistan bê tê deynê xwaringeha xwe. Îşallah îşallah. Çiqasî jî bimêne xera nabin. Yanî wisa paqij in. Kek jî kek jî got ez ez jiya wisa sade ez hes dikim. Yanî çiqolat û falan û tibavêje ser keyfa min gelkî jê re nayê. Mezopotamya gelek spas dikim. Hê ala hêja. Hevala hêja. Jiyan Yıldız ez ê werim Nermin Gültekin Yemek Adası kolay gelsin iyi akşamlar. Yemek Adasî tu gelekî bi xêr hatî, ser çavê me hatî. Hoş geldin canım benim. Teşekkürler. Nasılsın? İyisin inşallah. Teşekkürler geldiğin için. Valla Yemek Adasî Mezopotamya var. Herhalde bu akşam kimse fazla yok kanal sahibi. İsterseniz birbirinizi gidin. Mezopotamya hera kanala Yemek Adası ew jî ji Amedê ye. Lê kanala xwe bi tirkî çêdike. Valla biz de iyiyiz. Sağ ol, teşekkürler. Sağ ol canım benim. Çok sağ ol. Valla ben de şey e, yaptım. E, Saat zaten herhalde biliyorsun bir gün katıldın bilmiyorum. Saatimi doldurmak için canlı yayın bir 4-5 gündür açıyorum. 6 gün herhalde oldu açıyorum saatleri için. E bakalım nasıl olacak. Seninki öyle bir sorun herhalde yok inşallah. Seninki de çoktan açtın zaten. Ha Kanal Mutfak da, e, Kalender Mutfak da var ama herhalde birbirinizi gitmişsiniz muhakkak. E, Kalender Mutfak Yemek Adası hoş geldin. Arkadaşsınız herhalde. Evet. Yok. Dolmadı. Olmadı daha. Ya mesela çoktan oluyor, az kalıyor, yine e, saatler geri dönüyor. Bilmiyorum yani ne için. Ben öyle bir şeyler zaten anlamıyorum. Baktık her gün azalıyor. Onun için dedim valla açayım bakalım. Arkadaşlar söylediler yoksa ben bilmezdim. Dedi Gülhat arkadaş sen e, canlı aç daha iyidir. Ben de onların dedikleri yaptım. E, zaten bazen e, açıyordum. Çünkü geçen sefer videoların uzun. Çek çek dolar o, o zaman. Nasıl yani? Anlamadım. E, videolarım uzun. Az kısa var. Zaten uzun. Ama bilmiyorum yani e, o zaman e, video uzun şey e, insan bakmazsa nasıl saatler olacak? Yani izlemezse kimse izlemezse bitinceye kadar nasıl olacak saat? O var demek ki. Ben de herkesin kanalları gidiyorum. Full izliyorum. 15 dakikadan fazla uzun olsun. O öyle zaten. Sen görmedin mi benim kanalım? Takip etmedin mi? İsterse bak bir gün. Zaten benim e, şey videolarım hepsi uzun. Var var kısa da var ama e, e daha fazla uzun. E, e, insan bakmazsa nasıl saat dolduracak? Olmuyor ki. O zaman seyretmiyorlar. Benim Türkçem de fazla yok. Muhakkak anlıyorsun. Wa wallah ez nizanim belkî eceba piskirêke derdikeve di YouTubeê de. Şilen dolmuştu sanki geçen bir video reklama girilmişti. E, reklam e, ben bakıyorum ha reklam ilk e, videoya gittiğin zaman reklam başından oluyor reklam. O bana fayda e, olmuyor herhalde o reklamlar. Valla canım benim yani diyorum e, videolar uzun. E, şimdi sen e, videoyu atıyorsun mesela. Ben o videoları bakmazsam bitinceye kadar nasıl saatin olacak? Ha, o var yani. E demek ki e, insanlar yapmıyorlar. Bakmıyorlar bitinceye kadar. Az bakıyorlar ya da. Olmuyor saat, doldurmuyor öyle. Ben fazla zaten anlamıyorum. Bir de yemek ma mal zamanlarını Türkçe olarak da yaz. Malzeme listesini. Valla zaten mesele odur. Herhalde Kürtler sahip çık çıkmıyorlar. Türkçe yapsaydım daha başaracaktım. Ama yine de dedim kendim dilimi yapsam daha iyidir. Onun için zaten Türkçem de yok. Nasıl söyleyeceğim? O böyle kaldı yani. Bir de yemek malzemeleri Türkçe olarak. Ben olana söylüyorum. Olan biraz o yapıyor videolarım. Zaten ben bilmiyorum. Onun için yemekleriniz çok güzel. O zaman daha çok kitlen olur. Öyledir ama kanalınız güzel ama yemekleriniz çok güzel. O zaman daha çok kitle olur. Yemek adası ben Diyarbakırlıyım. Kürtçe bilmiyorum maalesef. Valla o senin şey ama ana baba nasıl öğrenmedi yani konuşmadı seninle herhalde onun için. Analar çok Kürtçe konuşuyor ama demek ki seni konuşmadı. Onun için alışmadın yani. Pêxistiye? We girtin ha. Şiyar pêxistibû. Ka kurim vê vela ku ji min re dagira. Piçkî bere zelal bên ze ev ti qede hal nij dagirin jî ama kêr nayê. E bakalım nasıl olacak. Hayırlı neyse o olsun. Nîven teşekkür spas dikim Nergîn spas dikim ji bo gulê te gelekî spas. Şiyar pê xistibû. Şiyar qewê vexwe Mezopotamya yemek adası yemek adası ben de senin yemeklerin Yapmak isterim ama anlamıyorum. Bu senin eksi Türkçe yazama zami listesini bak gör. Organik takipçiniz gelecek. Vay. Bu da benim şey e, nasıl anlamıyorsun mu? Gör, görmüyorsun. Şey o, o e, kullandığım şeyleri bilmiyorsun sen. Sen de hiç anlamıyorsun o zaman. Türkçe yaz. Vallahi işte e, biraz Olanı diyorum ama o da diyor benim için zor yazmak, yazmıyor. Allah Allah. O zaman malzemeleri Türkçe söyleyeceğim. Bu budur, bu budur. Başka çaresi yok. E bakalım nasıl. Ee, Doğrudur, doğrudur. Asimile olmuşuz. Doğrudur. Ama yani nasıl e, Diyarbakır içindesiniz, nasıl e, bilmiyorsun. O da e, sizin hatanız yani. Ya insan asimile gittiği başka yerlere Gittiği zaman ha diyeceksin valla oraya gittik hepsi olmadı ama Diyarbakır'da biraz nasıl öğrenmedin o Beni şaşırttı. Olmuyor yani böyle. Şaşırmaşa oldu. Şaşırmaşa oluyor. Bak benim oğlum da diyor şaşırmaşa oluyor. E ne yapayım? Meyve ne dedi? Ben anlamadım. Adası dört defadır size yazdım. Mezopotamya Mutfağı Yemek Adası dört defadır size yazdım. Ne yazdın? Valla ben de görmedim. Assembly. Ben de görmedim. Ne, yaz, ne yazmışsın? Yorumlara bakmıyorsunuz. Kim ben? Ben zaten fazla bakmıyorum. Çünkü o kadar gücüm yok. Nermin Mêvan Kahide te çi nivîsiye Yemek Adası? Ben de senin yemekleri yapmak isterim ama anlamıyorum. Ew ew jî min dît başka çi dî heye Mezopotamya? Yemek Adası kanalda güzel ama yemekleriniz çok Ha. Hepsini yorumlardan kendilerin ele veriyorlar. Ez bêjim tabii ki süren dolması için uzun olsun. Yemek malzemelerini Türkçe. Yemek Adası ne yazdın? Ha valla ben de görmedim Mezopotamya. O sana geldi. Dediysen de e, tamam sen yarın git. Yemek Adası arkadaşa yazdım. Dedim ki size geldim, abone oldum dedim. Ha tamam. O da yarın inşallah gelsin. Senin videoların da güzel Yemek Adası. Şimdi Yemek Adası sen de benim şey tamam teşekkür ederim yorum yazın dönerim yorumdan sonra döneceğim. Şimdi sen de izliyor musun şeyimi tamamıyla videoları? Bunu istiyorum yani artık bundan sonra bütün arkadaşlarıma söyleyeceğim. Yani onlar da baksın nasıl ben bakıyorum onlar da baksın artık. Ê wele tu sax bî jiyan rehme li dê bavê te. Xwedê zaroka bihêlê ji bona te û çîçekê te. Yemek Adası diye hiç düşmedim yorumlarım düşmüyor, düşmüyor mu? Mezopotamya Mutfağı kaç defa Yemek Adası diye hiç düşmedim yorumlarım düşmüyor mu? Nizanim walla ez fêm nakim hûn bêhtir ji hev du fêm dikin xwe ha. Tê niha wextê ku tu çûyî qenala wê tê ji xwe tiştekî bêjî di qenalê de wextê ku tu şîrovekekî bikî rehet ew ji wê li gorî wê şîrova te pê lêkê wê li te vegerê. Başka nizanim ez tiştekî dî fehm nakim. Ama weke ku Şîlan gotî eceba disekinê yan jî nizanim hinkî giran dibe carna. Hevalino bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin. Îro ti kes ji we nabêje ecibandin hûn behsa ecibandinê nakin. Mêvan jî Şîlan jî şevê dî carna zir dengê xwe li we dikir, îşev dengê xwe li kesekî nake. Ceza nanivîsê weke te Refîqê. Carna giran dibe ez dibêjim belkî vîdeo ew ki dibe nizanim ew giran dibe ez dibêjim nizanim. Hevalin û ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin û ê ku were qenalê jî bi rastî sohbeta me kerem kirin yanî em devî me ji her kesî re vekiriye. Kurdî Husên êvar baş êvar baş tu bi xêr hatî çawa yî îşallah hûn baş bin. Serçave hatî. Size iyi akşamlar. Tê herê yemek adası iyi akşamlar. Gideceksin canım güle güle. Sağ ol teşekkürler. Delîla Xezeba Kurdîya Sis ne Tirkîye ba Tirkîya baş e. Belê. Walla spas. Spas baş im xelkê. Gelekî spas ji bo te jî. Xwedê bikim îşallah hûn baş bin. Malî ava. Ser çava hatin. Hevalên ku hûn hatin bi xêra xwe ecibandinê jî ji bîr nekin û nizanim hinek dibe ecibandin vala ye û hinek jî jî dibe na dibe feyda wê pir e. Ez jî nizanim ez wisa elimî me ez dibêjim ez bêm ecibandin ecibandinê bikim. Sax bê Nermîn gelekî spas. Wisa dibêjin dibê wextê ku ecibandin hebe qenal pêş dikeve, wextê ku qenal were sêrkirin qenal bêhtir pêş dikeve wisa dibêjin yanî nizanim. Em jî li gorî wa gotina em diçin. Ez dîsa spasiya we hemû ka dikim û ez dibêjim hûn dîsa bi xêr hatin. Mala we sed carî ava, rehmet li dê bavê we. Xwedê ji we razî bê, Xwedê xêra we mezin ke îşallah. Û ser serê min hûn hatin. Xwedê Teala îşê we hemî ka lev bêne pêşiya we hemû ka vekirî bê îşallah. Nermîn Beğeni beğeni unutmayın lütfen arkadaşlar Yekîtî tu bi xêr hatî mamoste ser serê min ser çavê min hatin gelekî spas Eciband êvar baş gelekî spas ji bo te jî rehmet lê bavê te. Ê wele êvar baş gelekî spas malî ava. Hûn çawa ne mamoste hûn rehet in îşallah. Şehwiyat şehwat um şehwat um Zehra Allah erzıqna sitr ve sıhha vel afiye. Amîn uxtî. Amîn amîn. الله يرضى عليكي الله يخلي الأولاد شكرا كتير كتير Tu bi xêr hatî Yekîtî de îşev du şev îşev du şev pêjna te nehat sihet xuya dikir he. Cihê te xuya dikir. Yekî te netewê Kurd Xwedê tenduristiye bidê te dayê gelekî spas malî ava rehme li dê bavê te bidê we hemû ke îşallah. Mamosta mêvan dibêjê te dibê îşev du roj tu xuya nedikirî cihê te xuya dikir bi me. Mêvan dibêje yanî. Erê. Gelekî spas. Tenduristiyê Xwedê Teala bidê we jî îşallah bidê we hemî ke. Mamosta gelekî spas. اختي ما بنحكي بالعربي كتير لانه ما اعرف يعني اعرف بالعربي اما نسيته شوية من زمان ما احكي. لما تريدين تحكي شي اكتبي انا بدي اجاوبكي اختي. اهلا وسهلا فيكي. Yekîtî Kurd kî re dibêjê mêvan? Mêvan ji te re dibêjê mamoste ji te re dibêjê. Dibê tu duh xuya nedikirî, tu do jî xuya nedikirî, tu îro jî xuya nedikirî cihê te bi me xuya dikir. Yanî digot tu nehatî bernamê. Mêvan ji te re digot. Internet Kurd Delîle zaf spas dikim. Kurd asedayê me a niha vekir. Belê. Çê dibê ker hebê merenem seîde tim. Şevê din jî mihvan behsa te kir got got dayê yekîtî nehatê îşev min got na. Got gelek hevalê te nehatine îşev êm got me ez çawa bikim ez çi got me ez wa ceza bikim min got wela esil tu yî tu dixwazê got me ez navê we binivîsim min got binivîse tu zanî esil tu yî min tu kiriye wekîlê xwe. Ez ji bo zimanê xwe dimirim. Ê belê rast e. Her bijî ji te re delîl e. Rast e. Got ez profîla Yekîtî dibînim gelekî kêfxweş kêfxweş keyfa min tê. Ê belê. Wela keyfa me hemû ket tê û em jê jî tirsin. Ay ay. Ya Rabbi ya Îlahî. Yekîtî dilê me xweş dike lê. Aha. Erê erê. Erê walla. Gelekî spas ji bo çîçeka te jî Delîle. Gelekî spas malî ava. Hevalino bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin. Xwedê belkî ew ecibandin bi vala jî bê em nizanin ema wisa dibêjin dibê bi ecibandinê tê pêş. Xwedê nekî na. Xwedê nekî mamosta ay. Ez wekî dî tirsim. Na na ez natirsim. Ez sîxura hes nakim. Ez qet jî îşallah wayê wilo neênê hemberî me. Ê wele Gulşîn xanim tu bi xêr hatî. Hoş geldin canım benim. Teşekkürler. İyi yayınlar size de. Çok sağ ol teşekkür ederim. Cümleten selamlar arkadaşlar diyor Gulşîn xanim. Hevala Gulşîn. Teşekkürler. Ji bo xwedê ecibandin bîr nekin. Erê walla gelekî spas malî ava. Delîle gelekî spas. Tu vê neqlê baş mayî te baz neda. Te ji min re tiştin avêtine Instagramê ez dibêjim. Her bijî ji te re. Erê wela amîn amîn mamoste amîn bidê her kesî înşallah bidê we tev de. E, afiyet olsun Gülşin Hanım. Sen bir yerde çalışıyor musun yoksa Gülşin Hanım evde misin her zaman? Hêven Dildar heval Yekîtî qenala te heye? Ez bêjim gerek bibîne mamoste. Mamoste mêvan dibêjî dibê me qenala te heye? Teşekkürler canım. Mêvan heye lê ez na emlênim. Heye lê pêk nayênê çê nake yanî qenal nanêrê. Ben 16 sene çalıştım emekli olayım. E, e tabi tabi canım 16 sene yeter valla. Nermin Gülten hoş geldiniz Gülşin Hanım. Nermin diyor hoş geldin canım benim. Yekîtî Kurd mêvan dîldar heye lê ez na emlênim. Gülşin Fray. Ama daha zaman var değil mi? Ha, emekli için. Evet. Orada çabuk emekli olmuyorlar herhalde Almanya'da. Evet. Ez piçkî pişta xwe bidime vir. Ka ez wisa dûr nizanim ça. Wisa dûr ez ha pişta xwe bidime vir ez bim belkî baştir bibe. Gültekin merhaba teşekkür ederim siz de hoş geldiniz. Gülşin. Siz hoş geldiniz. Hevalno bi xêrê xwe ecibandinê ji bîr nekin û ê gonûka dikeviyê te jî hûn bi xêr hatin. Min fehm kir hevalekî tî gelekî spas. Yanî tu karê bikeviyê de tu lê binêrê tê bînê tê qenala wî bînê. Tu dixwazî mamoste Erdal Heqî Atekurd qenala wî bişopîna bicivîne biecibîne bibe endam tişte pir hêja belav dikî. Erê Erdal Heqî heye nizanim ew pir qenala xwe naavêjê de vîdyo. Gülşin malun olan var sevgiliniz yerinde sağlığınız yerinde ise çalışacaksınız tabi. Yani Yani insan sağlam olduğu zaman çalışacak, ne kadar emekli olursa olacak. Videolarınızı önerilere çıkması için tüm dillere çevirin. Almanca, İngilizce, Fransızca gibi. O zaman daha çok öneriler çıkarsınız. Oğlunuz ayarabilir. Altyazı geçer tüm dillere o zaman çok iyi olur. Valla iyidir dediğin gibi ama bilmiyorum ki bilecek mi öyle. Sen de yapıyor musun yemek adası? Hoş buldum Gülşin Hanım. Şimdi yemek adası merhaba onu ben de duydum ama nasıl oluyor? Program denemi oluyor. Gülşin Place yazarsınız sevinirim. Yemek adası evet. Yemek Adası bilmiyorum olan şimdi izliyor mu izlemiyor mu bilmiyorum. Şu dediğin dediğin şeyleri benim video bir videomda yaz. Bakalım baksın nasıl olacak. Tamam canım. Unutma. Bu ne oldu? Buna? Unutmazsan e, yemek adası Instagram'da yaz anlatırım. E, senin Instagram'dan yaz anlatırım. Hmm. Gülşine diyorsun yemek adası. E, benim de Instagram'ım var. O zaman benim Instagram'ım da gel. Çünkü ben bilmiyorum, gelmeyi bilmiyorum. Sen benim Gülhat Demir. E, gel yaz yani bu dediğin şeyleri bana yaz. Hmm. E, ilgili videolar var. İzleyin anlarsınız. Hangi program yazarsınız sevinirim. Hmm. Instagram'da yaz anlatırım. Şimdi dün bana bildirim geldi YouTube'dan. Şey, yemek adası Instagram var mı? Eklersiniz. Yemek adası size diyorum. Gülşin Hanımcı, Gülşin Beyhan size diyor. Instagram'dan hepinize yazar. Yemek adası programsız yapılır. Yemek adası programsız yapılır. Manuel olarak manuel olarak. Çünkü ben fazla videolardan falan hiç bilmiyorum zaten. Siz kendinizi atıyorsunuz falan uğraşıyorsunuz ama ben bilmiyorum. Oğlum yapıyor. O da zamanı fazla yok. Yoruluyor. Uğraşmıyor fazla. Yani bilmiyorum ne zaman öğreneceğim zor herhalde. Ben anlamıyorum vallahi. Hiç de anlamıyorum. Çok zor. Yani benim için zor. Yoksa gençler için insan alışır. Yemek adası program indiriminden manuel olarak çok kolay. Ha. Allah Allah. Komşum olsaydı ha vallahi keşke. Keşke. E, bir gün Mardin'e gelirsem senin yanına geleceğim. Beni öğret. Bilgisayarda oluyor o program. Bilgisayarım yok çünkü. Telefondan yazıyor, yapıyoruz. Valla Gülşin Hanım sen Avrupa'dasın. Bilgisayarın var. Sen benden daha çalışkan olma gerekir yani. E, e, kızın Sirt'te yemek adası çalışıyor orada. Hmm. Yemek adası Mardin'e yakın. Yok canım Mardin'e yakın değil Siirt. Şey Diyarbakır daha yakın Siirt'ten. Yoksa aynı mı? Aynı. Mesela Siirt'te Batman'a gidiyoruz. Batman'dan Siirt'e gidiyoruz. 4 5 4 saat 5 saat oluyor orada. Ama Amed 2,5 saat var. Mardin arasında. Yapmıyorlar ya değil mi? Vallahi bilmiyorum yani bu çocuklar o kadar emek verdiniz, o kadar şey yardım etmiyorlar. Ha o da zor biraz. Zor oluyor. İnsan kendi uzak o zaman. Evet biraz uzak yani Batman'a şey bizim Nusaybin Mardin'de aynı şekil. Batman'a gidiyoruz. Batman'dan Siirt'e gidiyoruz. Ama Mardin Diyarbakır daha yakın herhalde. Mesela Batman ve Mardin arasında ve Mardin Diyarbakır arasında aynı saatler. Aynı saatler. Yani yol. Yol aynı saat. Ama oradan Batman'da Siirt'e kadar o fazla saatler oluyor. Evet. Çünkü kaç sene önce 2-3 sefer Siirt'e gittim, döndüm. Yani çok kalmadım. Kaç saat kaldım, döndüm. Gördüm o zaman. Allah yardımcımız olsun ne yapayım yani bu yaştan sonra valla bilmiyorum. Zor bir şey. Allah bizi de onlara muhtaç keşke etmeseydi. Ama muhtaç oluyoruz Gülşin Hanım. Ne yapalım yani? Hevalno walla ecibandinê jî ji bîr nekin û bi xêra xwe ez nizanim carna jî pir disekinê eceba înternet pirsgirêka wê çêdibe çawa çêdibe ez wê nizanim. Yan û nenivîsin yan jî pirsgirêk heye. Ez nizanim carna pir giran jî dibe înternet. Ka em binêrin ez nizanim ji çi ye. Û ûn jî aciz dibin belkî ûn jî heqlî ne. Heqê we jî heye. Delîle ez hatim tu gelekî bi xêr hatî. Mala te ava çû qenala xwarinên dayika min parve kir. Gelekî gelekî spas Delîle. Mala te ava spas dikim canê. Gulşîn xanim gelekî spas. Te zarok razandine Delîle? Te bavê wan jî razandiye eceba? Bavê zarokan. Mêvan dengê te jî nayê. Şîlen. Ha ê de baş e got ew jî razandibe. Ji xwe piştî ku jin zarok dirazihê û zarok û bavê wan jî dirazê nûka he gececî ye ew narazê ne. Nûka jin rehet dibin. Quibham Mokbonk hello friend hello friend. Thank you. How are you my friend? Thank you. Xwedê ez nizanim hevalino heke hinek mêvan dildar. Delîla tu nizanî bi îngilîzî biştixilî ev hevaleke me ya yabancî ye ketiyê de. Tiştna jê re binivîsê. Sen de hoş geldin cano. Beyzê hewa ecibandiye jî bi Xwedê. No English, Kurdish. Çend iştigalî du, sê başqa nînin. Thank you my friend. Min got zê xwe elimênim tu bi xêr hatî, tu çawa yî, tu baş î, tu li ku derê yî, va tiştê wilo min got zê xwe elimênim ka vê cihê me xwe neelimandiye. Neşkur bira kêf fêr kurdî bikê ez û îngilîzî. Bê henek tu neelimiye îngilîzî. Gerek tu elimî bene almanî, îngilîzî. Şinfot aman dedin ses qe pelîdî. Wa ê baş e belkî. Duymadım. Yok bir arkadaşım arkadaşımız yabancı var ya katıldı ben de öyle kaç kelime söyledim diyorum Delile sen İngilizce bilmiyorsun gülüyor diyor yok ya ben İngilizce ez Almanî zanim erê gerek tu zan bê ma ev çend sal e tê tu li wirî Delile. Hevala me tiştin nivîsîn Yemek Adasî ji Diyarbekir. Vêce dizanim me ka te nizanim te xwend te nexwend? Te nexwend yanî. Nizanim gotiye min got ka di şîrovê de ji min re binivîse digot ber halo gel û digot hemû zimana xwarinê tercûme bike nizanim çi bike. Hevaleke me yî. Wî tercüme kir. Na şikira te re. Digo rehet e nizanim digo ew heye digo cihê ku Nizanim ê min tiştek fêm nekir zaten min got an kurik lê meyzênê. Walla 18 yaw. Yaw çi ye Delîla? Delîla. Hema bêje helo ê nema ew got. Welcome çi ye Delîla? Welcome çi ye bi îngilîzî? Welcome. Hoş geldin. He, welcome. Ya êvayê dibêje Delîle 18 yıl canım. Welcome. Yeke dî yabancî tevlî me bû vê cem piçekî pê re şit digot vê cem ew jî ew jî dibêje min dibê heme bêjî bê hello welcome welcome. Ev yek jî Almanyayê vê cem. Tamam lê got nabin. Got nan nan bin. İşte çêlekê. Got nabin. Kaş ku zimanê min çêdike. Çêke çima çênake? Yanî bi xêr hatî na? Na êvar baş. Êvar baş. Ê ne me got hello, me got hello my friend how are you? Başka tişt. Ê? Tiştekî dî ne me em bêjin walla. De ka bêne. Gerek bol saatleriniz olsun. Herkese iyi geceler. Niye çabuk kaçıyorsun? Gülşin Hanım. Ha yorgunsun acaba? Haklısın, sen de haklısın yemin ederim. Evet. Güle güle canım. Sağ ol, teşekkürler. Ê walla her bijî ji te re bes e. Ew bes e ma tê çî dîkê? Tu bi erebî jî zanê? Û bi erebî. Ha, tenê xwendin. Ê walla her bijî ji te re. Bes e wilqas. Ew jina kurd fedakar e bi Xwedê. Delila sê üç dil biliyorum. Dil biliyorum. Va Arapça da okuyorum. Tu Qur'anê dixwînî qey. Jacob Dankeschön, Dankeschön, guten Abend. Ja. Alles gut. Bitte schön. Bitte schön. Bitte schön. Bitte schön. Hallo Gülşin. Ez Tirkî Ehmedê Xanê Aqîda Îmanê. He, her bijî ji te re wallah. Gut Platz. Gut Platz. Hello. Goodbye. Mewlûda Şerîf her bijî ji te re. Erê. Esin çağırıyor. Güle güle canım sağ ol. Teşekkür ederim. Valla akşam saat 6'dan beri yayındayım. Ha sen de açtın. 6'dan beri. Oo, valla sen benden daha çalışkansın. Canlı mı açtın Gülşin Hanım? Hmm. Ê walla Yusuf tu bi xêr hatî dîsa. Hmm. Yusuf tu bi xêr hatî. Bol saatlerin olsun yoksa adım bu sar. Seninki de olsun inşallah. E, iyi yaptın iyi. Sen benden daha çalışkansın. Kanal heval we nizanim ne disekinê yanî giran dibe û nizanim ne hûn nanivîsin. Gelek cara wisa hinkî giran dibe weke ku. Nizane û nanivîsin û nizanim ne şebeke diçê yanî. Lê hewayê diçê niha. Hewa niha diçê. Erê ez zanim te ji min re got te got ez ê vekirî hêlim. Gülşin, haydi sana müsaade. Haydi güle güle canım sağ ol teşekkür ederim. Qehwe çêkir, kulî çê. Kiliçel be min kıtı yok video paylaştım canlıydı. Allah Allah. Yok video paylaştım canlıydı. Yusuf spas dayê ez yayın vekir. Erê ez zanim te vekiribû. Hewayê nermîn ji te re çayê û şekir û ew jî anî. Jin xwarina dayika min teşekurler canım öpüyorum iyi akşamlar iyi geceler yani ev piskivît hazir nayên xwarin erê wela nayêne xwarin Nosî can bî inşallah gelekî spas malî ava Ederim Gülşin abla teşekurler Nermîn Gültekîn Xwedê nizam zaroka tiştin ji xwe re birin ez jî zî Te mîvan razand? Xwedê te baş kir. Te xwe xelas kir. Yanî heya ku saeta zaroka nebe ne wê nerazin. Xewnê xweş bibîne înşallah. Instagrama te hebe Şîlen dikare bikeve Instagrama min de. Karin carna mêvan jî bibînin. Instagrama me îşev keçikê vekir walla. Hanî me şîfre xistibûye de way îşev vekiriye. Gulhat Demir di rê ne. Di rê Te baş kir. Erê mecbûr yanî zarok mecbûrî wextê ku tu wextekekî deynê eynî wî wextey tu wa nerazênê jî wê xewa wa bê. Zarok wisa ne yanî. Erê. Ew baş kir, te baş kir. Gerek wilo bê. Û zarok jî ku xewa xwe bistênin yanî di wextê xwe de hem zarok çê dibê he ji xwe te gote ku ez şopênim. Ê ez navê te çi bû çi yê di wir de di qena ez ez karibim ez jî te bişopênim yanî ez zanibim kîjan ya te ye. Dikaribê ji min re tiştkî binivîse, mesajkî binivîse. Instagrama xwe de yanî. Piştî ku me qenal girt dikarê tiştekî binivîsê di ji bo ez nas bikim. Erê me mesaj dihat Delîla. Mesaj min re di telefonê de xuya kir ku Delîla ji te re tiştek şiyandiye. Min gotim ku Xwedê wa ji min re şiyandiye min dît. Yanî hîn min nemeyzandiye ema zanim ku te şiyandiye. Ê wela gelek mala te ava. Sax bê wela dengê te pir xweş e. E belê. Ji te re bişiyênim. Tamam. Ya ji bo ne ku ez zanibim Instagrama te kîjan e. Gelekî spas Qelender Mutfaq gelekî spas Mesa el xêr gelekî spas Edalet Alboğa sax bê tu çawa yî tu baş î îşallah zarokê te çawa ne ez tim pirsa te ji evîn dikim walla wê rojê pirsî gotin ku çûne xanîkekî ku ji xwe re xanîkek kirîne. Çima cila xwe mekînî û ez ê bêm. Ê baş e baş e qîza min îşê xwe jî dubare bikin hûn mecbûr in yanî hûn nikarin xwe bi min ve girê bidin bi timametî. Gelekî spas malî ava. Cilê xwe bavêjiyê de. Xeltikê can zarok 17 salî. Û 14 salî 12 salî ne û 7 salî. Mezin in walla. Elhamdulillah mezin in zarokê te e. Baş in baş e. 7 salî 7 salî jî baş e. Tu ji wî jî hemen bêjî xelas bûyî. Diçe mektebê. Zaroka herî mektebê jî ji xwe ti ew kawê namênê yanî namênê li malê. Erê. Xwedê emrê we dirêj kê îşallah ez tême rûyê we delîl ez we maç dikim Xwedê bi dê û bav we mezin bike. Sax bê xaltîkê ez baş im têm destê te gelekî spas malî ava. Tu sax bê ez jî tême rûyê te û zarokê te Xwedê ji te razî bê. Tu çawa yî îşallah tu baş î û ez tim jî pirsa te dikim. Heya beriya du roja sê roja bûm min ji Evîn pirsî min got ma îşê çi min got keyfa min gelkî jê re tê. Min got çawa ye? Ji xwe bi rastî keyfa min ji ê serxetê ê binxetê hemû kar re tê. Yanî em dibêjine rojava em bê binxet. Elhamdulillah te xwe xelas kiriye ji wa wele. Xwedê wa bihêlê îşallah. Yanî teba wa pir e û wê teba xwe jî şîrîn in jî wisa nizanim. Wa çima? Çima xuya nake? Ê herin me tu jî here wir ber ew jî were cem wa. Evên jî wisa wek me ez jî ez jî wilo bûm min xeyre nedikir ez herme devera. Zarok jî ji ber ku zarok jî bi yekî re bin bi rastî Rehetiya yekî jî nîne, ew jî heye. Gelekî spas Melî Eva rehmet dê bavê te. Ez jî te meç dikim gulam gelekî spas Melî Eva. Tu jî carna tevlî me bibe civata me yanî bi rastî civata me nizanim ji min re pir xweş e. Ez ji ber got axivim. Ji min re pir xweş e. Piçkî ji nivîsê re piçkî nivîs heke ji we re zehmet bê tevlî me bibe carna. Ya wala min pirsî ji min re dirûm got got ku xanî li filan derê kirîne got şixulê îdarê ji xwe re. Yanî min got qence xem nake ji xaniyê minetê xelkê ku koxek jî bê piçûçik jî bê Ji minetê xelkê çêtir e yanî xanê me re bê. Pir te pir baş kiriye. Ser çava mala te ava tu sax bê. Erê tu sax bê rehmet lê bavê te. Qelendir çend saetê te mendayê te ediz bû. Hevalno bi rastî jî yanî çar saet ji we re muheqeq gelek in. Yanî wextê ku hûn ediz jî bibin hûn karin piskirêkine we hebin, hûn ediz bibin ê ku sibihî zû rabin herine kar heye. Ez gelkî kêfxweş dibim mela wisa carî ev e. Hûn karin yanî herin xatira bixwazin hûn herin mela û ev e. Rehmet lê bavê te. Bi Xwedê yanî heya çara ye heya 12 ye ama ez dibêjim îro belkî ez nehêlim hinkî ez jî betilî me. Ez nehêlim heya 12. Gelekî spas ji bo te. Qelender Mutfeq got betilî bê here mala te ava sax bê rehmet lê bavê te. Maşaallah zanê bixwênê erebî erê belê belê ez zanim bixwênim çawa ê nime Heta. Yanî te dît Sûrî ferqlî ye ew ka me heta sefê şeşa min li wir xwend, şeşa ez necihî me hefta û em hatine em hatine Tirkî. Yani xwendina xwe min ji bîr nekiriye. Qeland ne xaltî fêm fêm kir erê. Rêz erebî jî dixwînim. Ew hevalina me yî ereb jî îro du roj e sê roj e dikevinê de yek ji Misirê ye yek ji Mixribê ye wa dikevinê de bi erebî dinivîsin ez jî bersiva wa didim. Em tirkî jî dixwînin, em bi kurdî jî dixwînin, bi erebî jî dixwînin. Bi cihneke yabancî jî dikevine dê ecinebî, ecinebî jî em sê çar gotinê me hene em wa gotine ji wa re dibêjin. Neqena vebê çend saet he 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 min fehm nekir wilo qelender mutfeq. Tu zanê çend saet bûn? Saetê min 3200 û tiştek bû, 250 bû, 203 bû, nizanim Xwedê di wê arayê de bû, di wê ewkê de bû ez beqê. Duh ku lawik lê meyzand ez bêjim ya hê şevê dî jî neketibûyê de. Got bûye 3500. Yanî îro çend roj em çê dikin? 250 300 saet çêbûne. Em ez bêjim ya şevê dî hê neketibûyê de. Yanî ew şevê dî wê îro nûka keviyê de. Eva îro ez bêjim sibe nûka çêdibe. Weke ku 24 saet çêdibin saet dikeve ser de nûka. Îşala em dibê weke 400 saetî wa hîn maye ez dibêjim nizanim. Yanî hê pênc şeş rojî çar pênc rojî dî ancaq temam bibe ez dibêjim nizanim. Kam binêrin îşê Xwedê ye. Walla belkî kêmtir jî bê nizanim. Min karîbû bixwînim. Him min karîbû bixwînê. Delîla Qelender dibê maşallah tu zanê bi erebî. Belê. Erê. Em ji bona qene vebê çend saet maye. Na. Gelekî spas malî ava. Qelender dibê maşallah tu zanê bi erebî. Dibêjê te Delîla. Erê erebî ew hebê Quranê dixwêne ya. Ê ku Quranê dixwîne û mewlûdê we erebî fêhm dike. Walla gelekî spas madê ava Şîlan sax bê rehmet dê bavê te. Hevalê te raketiya? Qelendir Mutfeq na ez nizanim erebî. Ha. Na. Qelender Mutfeq, Wala te duh ew gundê xweş te da xuyakirin êm keyfa min pir ji gunda re tê. Ê wala tu sax bî gelekî spas ji bona te ji bona dilê te gelekî gelekî spas. Mezopotamya spas ji bona gulê te jî tu sax bî. ايه والله كويس كتير ما شاء الله ما نسيتي لا والله ما نسيته شكرا نا والله مش بیر نەکریە ev bû 40 sal çawa 40 bêhtir jî yani naa ev bû nêzîka Xwedê nizan bê gav çiqasê me ye em hatine. Na 40 erê belê belê 40 sal bêhtir heye. Em hatine û me erebî ji bîr nekiriye, na ne nivîs û ne xwendin û ne tiştek jî. Erebî jî min ji bîr nekiriye lê belê ji ber ku em ne naştexilin hinkî zimanê me ser diçê. Ew jî xwe tê got ha niha ez heftîkekî bi hin kare bi erebî biştexilim ez ê Wê zimanê min vebê yanî ez ê wek bilbil şitexilim. Ê wela spas Yusuf. Sax bî. Tu ne raza heyî hê? Xewa te tune ye niha? Beğeni unutmayın arkadaşlar. Ê wela erê wela tu sax bî. Her şev Yusuf wela her şev beye ecibandinê me kêmtir dibin. Erê bi Xwedê. Beğeni unutmayın. Dibêje xebera wî ye walla. Ema her şev jî ecibandinê me kêmtir dibin walla. Belkî ew jî heqê we heye diteebin jî. Wa mêvanê te hene Yusuf? Ha. Em îşev nexine saet saet 12. Em ê kêmtir em ê kêmtir de xelas bikin. 11:30 wa em ê xelas kin. Belkî em berî 11:30 jî me ne em esil destê me de ye esil em in. Erê wele dayê bo we ez diçim û têm ga. Sax be Yusuf. Ê here berxêm here cem mêvanê xwe here xem nakî. Here xem nake tiştek nabe. Silavê min li dayikê bike. Erê nizanim wala çima dikenê. Nermîn tu çima dikenê? Na dayê na. Heval nû bi xêra xwe ê ku bikevê de ecibandinê ji bîr nekê wê pir baş bê. Nermîn abla çi bû? Biçim ema yayîn vekiriye. Gelekî spas malî ava rehme li bavê te. Gelekî spas. Wellahî fî asdîqaî mihelmîn we mêrdînîn we xet yehkûn me'î erebîyetî teqeş. Eynî eynî. Ji xwe ez rihê min ji wê erebiya we diçê bi Quran. Wellahî Selîme Selman gelekî spas. Êvar baş tu bi xêr hatî canê. Çawayî tu rehetî tu hîn li mêvandariyê tu neçûyî malê. Erê erê rast e wela. Erebiya wa rehet e hinek ji me dizîne hinek ji vî dizîne hinek ji yê dî dizîne wisa bi hevdû ve dikin. Keyfa min ji erebiya wa re nayê wela ma em çi bikin gerek em baş biştexilin. Ê erê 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 ew e yanî me tê çi erê. Kenê me re bi erebiya wa tê. Erê hebû wextê ku wextê ku ez jî li wir pîreka kuranê me ew jî Raşidî ye. Raşidiyê ji aliyê çi ye navê wê? Alî mehser tê wa ev bi qil wa dirayê gundê wa bi eslê xwe ji wir in. Bicî ew jî erebiya wê rê eyrî erebiya mihelmiyayê zad. Ew heval mevalê wê dostê wê ew hebûn em mecbûr bûn wextê em diçûn cem hevdu em bi erebiya mihelmî diştexilîn. Ê Xwedê bikim îşallah hûn baş bin. Gelekî spas. Mala te ava. O bêrî tu rabûyî? Sax bê dengê te nedihat tu razabûyî? Spas keça tu sax bê. Tu razabûyî? Heval min ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Der ketin bûm. Wa bi Xwedê tu baş dikî. A niha ez hatim. Hinek karê min li derve hebû. Ê wallah baş e baş e nexwe bi Xwedê tu biger hê xeriqiye heqeten. Heval Selîma. Ez heneka dikim wallah hewceyî ye rast e. Îşê jina pir e bi Xwedê xelas nabe. Hemû di Sûkrawa de ye û li cem we jî hîn zû ye yanî ne wek cem me dereng e. Ciwan Demir tu bi xêr hatî. Gelekî spas. Silav û rêz. Bibûrê ez Vala nebûyîne wilo ê gelekî spas malî ava xem nakî. Tê vekiribane û em guhdar kiribane wisa. Yarêt sa'a 12 te'milî. Yarêt sa'a 12 te'milî. بس مباشر لأنه هداك الوقت ولادي نايمين. Ê walla ji xwe em wilo dikin tu sax bê. Em ji xwe saet 12 saet هلا رح روح والله ولادي اري لو اري بقرعة Em saet heşta divekin heya duwazdehê şevê. Em vekirî dihêlin yanî em wilo diaxivin. Vêce min got belkî hevalê min xewa wa were hinkî teebî bin bi min re. Ez ji bona wê yekê yaret saet naş teemilî. Wallah xebera te ê me niha ne te got raziha ne hela reh wallah wladî. Ne te got raziha ne ez bi qey niha. Min pir ne di nebir. Min te bîr te bîr nebir. Belê carê veke, dikarê vekê û deyne wir. Kengî carna te ewk bûy dikarê wilo herê serekî lê bixê tiştekî te karîbû bêje û vegerê dîsa karê xwe bikê. Ê wallah Xwedê Teala alîkariyê bo re bikê bi Xwedê barê jina giran e ya. Besî namû rehfût. Quran îşê erê. Bi ce nizanim Xwedê a bihêlê zarokin jê jî Ê vê hevala me got pê re diştexilin hinkî zarokê wê hê biçûçik in. Nexwe ê ê got zarokê ya mezin bûna ew ê got biçûçik bin îşê we zehmet e. Ez ê niha meseleke heve zarokê xwe ji we re bêjim. Erê welleh zehmet e. Saet 6:30 min keçik bir ser kar. Baş e, ez hatim min kar û xwarin çêkir. Ê welleh zehmet e heqeten. Hevalê min jî kar hat saet 4 min çû rahiştiyê de tu bûyî servîşîna xwe. Keçik jî kar û her kesî îşev. Herkesî şîv xwar belê û ez çûm marketê ji bo xwarinê xwarina siba. Tu servîsçiya wayî bi Xwedê. Ê baş e me tê çi bikê bi Xwedê ew jî baş e. Xwedê tu jî karekî pir zehmet dikê. Selîme Selman, Wer hasil çîroka min dû dirêj e. Walla xebera te Quran ew jî rast e. Ya Rabbî ya Îlahî. Ê baş e yanî karekî bi rûmet dikê tu tu wê dibê mektebê tu wê tênê tu wa dibê îş tu wa tênê ê ew jî baş e bi Xwedê. Xwedê tu teebê. Hem xwarin, hem karê malê, ê walla helal be ji te re. Xwedê qewetê bide îşallah jina hemîka. Hemû jî wisa eynî bi wî rengî dê teebin walla. Hem îşê malê heye hem ji derve. Vica ev piskirêkê nexweşî derketine. Bi rastî nexweşî jî Mere lingê ev nexweşiya ka ba derketiye ya ba derketiye piştê derketiye ji xwe ku ew çêbibe însan mehf dibe bi Xwedê. Zehmet e. Ê wela spas heval Nermîn ji bona gulê te û Şîlan gelekî spas ji bona te jî Selîme Selîm ev salek çêbû ez Nexebitîm lê ez hîn bêhtir diwestim ê rast e. Yanî menha îşê me lê bi gelekî jî ji ê ji derve zehmettir e. Îşê ji derve îşek e tu zanî tu çi dikî ama ê malê tu diçêvir tu diçêvir tu diçêvir tu diçêvir yanî bi rastî jî Helal bê ji jina re dîsa. Pir ser ê yanî serê me re tê şên bi Xwedê. Zehmet e zehmet. Dane heva xwarina paqijiya weke te gotî meselen hevala Selîme wa dibê û tênê ew ji xwe ew ew jî pir zehmet e yanî divê tu di wî wextî de dev ji xwarina xwe biqere dev ji hemû tiştî tu biqere tu herê bi wa ve. Xwedê hêz û qewetê bidê wa û jin hemî jî wisa diteebin welleh rast e. Em çawa bikin yanî dîsa Jina Kurd bi rastî fedakar e, hem jêhatî ye, hem fedakar e, sadiq e ji karê xwe re, ji hemû tiştê xwe re. Heval me ecibandinê bi xêra xwe ji bîr neke, ji bîr nekin. Ez dibêjime hevalê me yê ku nû werin tevlî bibin bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin. Gelekî spas Ciwan Demir. Ez navê we dixwînim ji bona ku ez yanî hevalê me zanibin ez navê Îşev tevlîbûn zehf kêm bû ya Wala tevlîbûna me serî de baş bû ama talî de kêm bû, tamlî de kêm bû. Ev kêmbûnî jî hemî di YouTubeê de di qenalê de derdikevin. Meselen tevlîbûnî pêşî çiqas serî de çiqas tevlî bûbûn, nîvî de çiqas tevlî bûbûn, paşiyayê de çiqas tevlî bûbûn. Erê wisa wek şerîda qelb eynî wisa derdikeve. Çi wextî kêm bûbe niha çizgiya me dereng hatiye xwarê. Ê em çawa bikin ew jî belkî diteebin belkî Yani tiştkî em bikin tune em nikarin bi zorê kesekî jî bênin. Pîrek wek wek ve hevalê me gotî pîrek piçkî îşê wa zehmet e yanî ji aliyê zaroka ve. Şevbaş Heqî gelekî spas malî ava. Xêrhatî. Çawa yî? Serçava. Xem tune ye. Cara wê tune ye. Val nû heqî ji hemû kar re dibêjî dibê hûn bi xêr hatin. Belkî hûn dibînin min got belkî hinek ji we nexwênin ez ji bo navê yekê dibêjim. Kawa bin merhaba silav ji te re xêr bi îşallah tu sax bî tu bi xêr hatî kawa bin. Çawa yî tu rehet î? Te niha nûka dît Walla îro îro 4-5 roja em çê dikin heval Kawa. Tu li bîra min bûyî aslında min got walla dengê wê nayê pêjina wê nayê. Ev îro du roja me bi roj çêkir ev çar şeve jî em êvara çêdikin ev şeş roj çêbûn ku em çêdikin. Ji bo ne ku saetê min temam bibin ez çêdikim bernameyê. Hinkî hevalê min jî diwestihin ez jî hinkî diteebim. Ema Ji mecbûrî yanî me çêkir, bi rastî ji mecbûrî me çêkir. Bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin. Hevalê ku nû hatin beğenmeyi unutmayın. He. Dîqet bike. Ê nizanim yanî min di çawa di YouTubeê de zaten lawik davê ji YouTubeê jî berê beriya ku çiqasî bi roj jî tavêtiyê de yanî îro çend roj e bi ro tavêtiyê de digo yanî em ê zindî ji filan saetê heta filan saetê em ê çê bikin. Demek te ne nêriye li YouTubeê çê dibê. Walla gelekî spas. Rûpela te ya Facebookê eynî navê te ye Kawa? Kawa ben? Facebook nizanim tu bi min re ne hevalî ez dibêjim. Çimkî Facebooka min jî heye. De abla tu çawa yî? İnşallah tu baş î. Ciwan te Nermîn Ciwan ez bi qey te Nermîn nas dikê? Nîdala Kawa navê kurdî kurdê min e. He kurê min e. He. Navê kurê te ye. Kawa. Ê baş e serçava Xwedê kurê te bihêle înşallah. Mezin e Kawa. Kurê min Kawa. Navê min bi navê min bi xwe Kamîla. Serçava. Quduş û Quduş. Kamîla serçava. Li ser Facebookê Kawa bin li ser Facebookê Nermîn Gultekîn 5 jî Kawa bin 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 jî 13 sal ye Xwedê emrê dirêj ke înşallah. Xwedê emrê dirêj ke înşallah. 13 sal ye ez bê qey te got belê. Xwedê bihêlê înşallah. Ben Benjamin Ben. Cem min pence ba cem min. O kusura bakma Nermin abla sen genç bekliyordun. Te nivîsandin lê lê Elmanî banja min te bejna min te nivîsandin. Te nivîsandin keva bin Almanca ha. Mamoste tu li ku derê dijî? Kamîle, Mamoste Kamîle. Tu li ku derê dijî? Mêhvan 38 qurbanê. Dayê xewa te tê. Na welle xewa min nayê Awistralya. Na na heqê xewa min nayê ez zû de diaxivim wisa ez piçkî diteebim serê min têşê. Kewa bin Awistralya maşallah welle dûr e. Viyana. Ser çava mamosta sax be. Rehmet dê bavê te. Hejwan Demir gelekî spas mîvan dildar 38 benden Allah Allah Ali yaşında çok güzel yazıyor diyorum. Güzel yazıyor. 50 yaşında çok güzel yazıyor. 38'i benden. Allah 50 yaşında çok güzel yazıyor. Yazıyor diyorum. Kim 50 yaşında la? Keva ben no kongro. Kan na. Kangro. Keva ben kenguru ken guru yok bizde. Avrupa'nın ortasındayız. He. Ortasındasınız değil mi? Viyana. Hmm. Te baş kir. Heqê tu çawa yî ke birê min? Tu çawa yî law? Tu rehet î îşallah, zarok baş in îşallah. Kawa bin evet Nermin abla 50 yaşında sandım. Mêvan Dildar Nermin abla 50 yaşında sandım. Yo yok yok. Nermin Gültekin Dayê Nermin Gültekin Dayê 67 yaşında ama hem yazıyor hem okuyor. Ey baş in dayê zarok destê te maç dikim. Gelekî spas. Xwedê emrê we dirêj kê. Ez jî tême çavê we. Xwedê we bihêlê. Kawa bin here qenala heqî ama tu çima behr navekê vîdyo te weke got tune ne zû da Heqî Ocak here qenala wî bibine abonê hevdû hek hûn hevdû guhdar nekin jî hûn ê bine abona bi xêra xwe ber ew jî were ya te. Kawa Ben jî bernama wê heye lê belê pir behr navekê kêm cara dikeviyê de. Ha qelendir mitfeq tu neçûyî hîn. Xwedê tu jê hatî wa te çayê jî dîse dama. Kawa Ben ez hinek tembelim. Wala tu hinek tu hinek tembel bûme van rojan. Baş ye. De paşî de paşî de. Wala te berê jî zêde neteavêtin. Qelender Mutfaq Kawa Heval Var qenalim erê var qenala wê heye. Kawa Heval wextê got bixwaze Kamîle Heval navê kurê wê ye Kawa. Got bixwaze Qelender heye, Yûsif heye, Heqî heye, kî dî heye? Mezopotamya an Çorazı heye, Mezopotamya jî heye. Em yaşındayım abla. Yanî hûn karin herine qenalê hevdu. Ez li ser Facebookê de di derheqê zimanê kurdî de pir nivîsan dikim vîdeoyên cih cihê dikim li wir. Ka Facebooka te jî eynî ev nava. Facebooka xwe di qenala min de binivîse ez ê ême Facebooka te. Facebooka min jî heye. Ya min jî Gulhat Demir e. Eynî weke Instagramê. Youtuba te nexwe Youtube jî heye. Tu wê çilo dikê? Wê çawa dikê? Yanî tu carna te vêjî Youtubê jî. Facebookê we hebin bere te guhdar bikin. Hevalino bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin û sax bê evîn gelekî spas min di Facebookê de du roj berê cumleya Bîsmillah Rehman Rehîm îzeh kir. Nizanim min nedîtiye yanî ji ber got Facebookê de qib ez bêjim em hevdu guhdar nakin. Ê YouTubeê de te neavêtiye de yanî. Ben Kamîla Oqu Duç he. Kamîla Oqu Duç. Ancak ez binivîsim wela qelem li cem min tune ye. Got dikaribê ji min re di ewkê de binivîse ji şîroveke min de binivîse. Qenaleke min de. Ha divayê canlî zindiyê de ku em divekin dûr de binivîse ez ê çimê de qelem li cem min nîne ez binivîsim. Ez ê ji bîr kim. Ez ê te guhdar kim carê. Ciwan Demir, Ê wela spas heqîqe Facebooka min ya te jî heye. Facebooka min Heqî Ocak. Vî çaxî kawa here ya Heqî Ocak ber ew jî te guhdar bike. Yusuf Evîn hoş geldin. Ê wela tu sax bî spas. Vîdeoyên ku ez Divejînime youtubê ger mukemmel bin ha. Erin Gultekîn Menal yaşasın erê erê eynî Menal yaşasın galiba erê Selîme ez tenê ser Bi xwe me qenala min tune ye. Erê ew serbixwe ye. Ne gidî ji bo ne xwedê heval Selîme. Ti qenala te ne vekê. Mêvan Dildar olabilir ben de kaç gündür Nermin Nermin diyorum sanki asker arkadaşımsın kusura bakma abla. Tamam Nermîn ne mezin e kî? Nermîn sih û heft salî ye, sih û heşt salî ye. Nalê çiqas e erê erê wilqas heye. Ê me tu normal e tu dibê abla. Çê dibe yanî. Heval no bi xêra xwe hûn ecibandinê ji bîr nekin. Îsmî Allahim ku Rehman Rihê yanî koka însanan ne. A bi ismê Allahim bi ismê Allahim ismê Allahim ku Rehman Rihê yanî koka însanan ne. O rihî paşî ereban kirine Bismillah, bi ismillah Rehman er-Rehîm. Ereban kirine Bismillah Rehman er-Rehîm. Kawa bin êl a him el hemd yanî el esas olan grup. Bi xwedê mamosta nizanim yanî serê min bi xwe di va tişta de disekinê ez nema qet fehm dikim. Yanî ez gelek tişta ez berê jî ez jî wisa ser wek mesela tu guhdar dikê tu li tişta guhdar dikê tu digerê tu digerê yanî li İnternetê we ama em wisa biz Allah'ten geldik. Biz Allah'tan geldik. Allah'a döneceğiz tabi. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Rasta. Bi xatirê we hevalon gelekî spas Delîla mala te hêja bû du saet û nîv Xwedê qebûl bike îşallah. Ê wala bay bay gelekî gelekî spas Delîla mala te ava. Tevlû civata me bibe em ê kêfxweş bibin. Gelekî spas ez te himêz dikim. Tê me rûyê zaroka tev de. Silavê min li hevalê xwe jî bike. Mihvan olsun bir tanem ben yaş taqintım yor. Gelekî spas malî ava dayê şeva we xweş be. Ra dizim gelekî spas Yusuf malî ava gelekî spas sax bê gelek silava li dayê jî bike malî ava sax bê Yusuf Xwedê emrê te dirêj kê. Spas xweş canim benim em jî tên destê te şevxweş şevxweş cana me ez we himêz dikim bimêne di xweşiyê de malî ava. Gelekî spas. Oxir bê ji te re. Sax bê spas. Kawa ben Hristiyanlar da inanıyor bu şekilde ama biraz değişik söylüyorlar. Bazen topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Ew jî yanî ew ew topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Ji xwe em ji axê çêbûne û em ê bine ax kevine nav axê de dîsa. Vücutlarımız nereden gelmişlerse oraya gidecekler. Ruhumuz da Allah'tan geldi ve Allah'a gideceğiz. Geri dönecekler. Kawa ben. O geri dönecekler. Mutfaq oxir bi Yusuf. Walla mamosta nizanim tiştine de heqeten serê yekî jî niha ew xebera wa ye jî tu ji axê çêbûye tê herê tê bibê ax dîse yanî ez ku zanim nizanim. Yanî Allaha gêrî döneceğiz. Beqar ra ey erê 28 ayeti söylüyor. Siz ona geri döndüreceksiniz diyor. Yanî Allaha rast a. Mutfaq şev baş. Belê Mezopotamya mutfaq spas ji bona gulê te. Heqê Ocaq dayê saeta îlacê min hat ez ê kerem ke here Heqî. Oxir bi ji te re lawit gelekî spas mala te ava. Sax bê. Wekîlê silava be li malbatê teva. Tême çavê zaroka. Erê wê jî rast e. Yanî ya wa jî rast e bi rastî. Arjîn Beren tu bi xêr hatî. Çawa ne û rehet in îşallah. Mezopotamya Mutfexî Oxur Bey Yusuf Kawa bin vücudumuz toprağa ruhumuz Allaha dönecek. Ê erê, erê, ê me ew jî ne wilo dibêjin, Suryanî jî ecebe ne wilo dibêjin. Rast e. Hêvan Dîldar. Gelekî spas. Nermîn diya mêvana kurê min 14 salî. Diya mêvan. Walla mêvan jî raket. Erê kurê 14 salî ye. Heqê ocax ser çava gelekî spas malî ava heqê ocax. Xwedê şefa xêrê bişiyênê û xir biştir law. Xwedê wê bihêlê û tu derdê wî nebînî. Îşallah kesek ji we ê derdê zarokê xwe nebînê. Îşallah. Mezopotamya spas ablam Allaha emanet olun. Oxir bê Yusuf law serkeftin ji bona te. Û ji bo we hemî ke înşallah gelekî spas ji bo nawa. Yildiz Guneş Mardîn Nêrdesin Mardîn Yildiz Guneş Mardîn Nisêbîn Ez ji Nisêbînê me tu kurdî zanê yan na? Nêrdesin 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 Yildiz Guneş Ez ji Nisêbînê me, yanî bi eslê xwe ez Kirgoranî me ama ez li Nisêbînê dijîm lê ez niha ne li Nisêbînê me. Tu bi xêr hatî, hek bîzanibê, tu nizanibê jî ez ê ji min re bêje ez ê qulibênim wek te bê tirkî bê bi çi bê. Amîn înşallah acmeyn înşallah gula min. Înşallah kesek sax bê. Yıldız Güneş Mardin'in neredesin? Neredesin? Ji ber ku Tirkiyan pir nîne ez ji bo wê yekê ez bersivê bi Kurdî didim. Wextê ku bêçare bê ez ez ê qulibênim bi Tirkiyê me îdare kim yanî. Ez naxwazim ez tişta tevlî hev dû bikim ez xelet bikim. Ez ji bo yekê bi Kurdî bersiva te didim. Hevalê Yildiz Guneş ez ji bona wê yekê dibêjime te, ez jî li benda cewaba te me. Heval me ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Yildiz Guneş Qenala min ya xwarinê heye. Te bersiv neda ez nizanim tê bi çi zimanî fehm bike. Qenala min ya xwarinê heye. Ez ev du sal û nîv in ez bi zimanê kurdî didim. Ez tirkî pir ne yanî ne pir zanim. Ez îdare dikim ama ez pir nizanim. Ez bi erebî jî fehm dikim. Ez bi kurdî rehettir im ku ez çêdikim bernama xwe bi kurdî. Ji bona wê yekê ez bi kurdî çêdikim. Bernama min ya xwarinê heye. Hem ê zemanê bav û kala em çêdikin hem xwarinê xwe yê kurdî em çêdikin. Wî çaxê qenala min hinkî saetê me nayêne dagirtin. Ji bo ne ku saetê min werine dagirtin ez alîkarî min ji hevalê xwe wa xwestiye. Hemî alîkariya min dikin. Ji bo wê yekê ez zindî divekim ji bo na saetê min temam bibin. Heya qenala min xweşik vebe û. Û ez dixwazim ku her kes qenala min guhdar bike bi rastî lê xwedî derkeve ji ber ku em jî kedekî didin, emekekî em didin yanî em te'bekî dibînin bi rastî. Û em dixwazin ku her kes guhdar bike. Her kes zanê xwarinê çêke yanî em nabê îlle û nizanin û li me guhdar bikin ji bo na hûn fêr bibin na her kes zanê xwarinê çêbike dayîk hemî zanin. Lê belê her dayîkekî bi şiklekî xwarinê çêdike her her herêmekî bi şiklekî xwarinê çêdike. Yanî însan ji însana tu bikê û nekê dielimê tiştkî, fêrî tiştekî dibê yanî. Ile hînî fêrî tiştkî dibê. Ê min bi xwe ez ez hatime vî emrî ez dixwazim ku ez gelek însana guhdar bikim ez bê belkî ez tiştna baştir bielimim yanî. Ez tiştine rehettir ez bielimim, rêkek rêne rehettir hebin. Ez dixwazim ku ez bielimim. Ê ku nizanibê wek hevala mêvan dîldar, dildar, mêvan razihayê jî ku dengê xwe kiriba, dengê xwe kiribane belkî kêfxweş bûbane mêvan jî çû raziha. Ê rast e, ê ku nizanê jî heye. Ê ku hîn ciwan bi rastî ê me jî heya dîsê zarokê me jî çêbûn. Hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar. Tu bi xêr hatî Dargeçe TV. Serçava hatî. Hûn çawa ne, hûn rehet in? İnşallah hûn baş bin. Çi heye çi nîne li Gerboran, serma we çawa ye, berfa we heye tune ye. Dergiçi TV weşan xweş inşallah ji we re jî weşan xweş bê. Dergiçi TV jî ji welatê min e bi rastî. Ew li welatê min di yanî li wela ew cihê ku ew lê ew der welatê min e Kerboran em dibêjin. Ew roj nîsk çêkir weke pasta lê hat tîr bû. Ê rast e wextê ku tîr bû ava kelandî avê bikelêne û hinkî lê zêde bike lev tev bide tev bide wê edilê yanî cara wê heye. Dergişî TV em baş in spas ger boran gelek sara sara her dir sara walla ceme jî niha sara pir hewa cemidî li hemû dera tê nisêbîn jî dibê sara. Hemû der sar in. Ev bayê cemidî, bayê berfê ye xuya ye. Weke ku dibêjin ê me bi xwe me guhdar nekirî ne xeber. Dibê dibê gotiye hewa dirûmî gotiye wê berf ê. Çawa çêbû? Walla wa gilhê xwe dike mêvan Şîlan. Ê me tinha neelmî. Ya Rabbî ya Îlahî. Dibêjin dibê berf ê yanî ev hewa cemidî bawer bike li hemû cihî niha dibêjin dibê hewa me pir cemidî ye. Sireke wisa cemidî ye ku nayê gotin bi Xwedê. Ê ême ji xwe Çiya hinkî dûrî me ye, ne gelkî nêzîkî me ye, Toros, çiyayê Torosê nêzîkî me ye, ne, ne, ama dûr e, baş heye yanî bi Xwedê nizanim çend kîlometre ne. Xuya dike ji cem me, ser wê sipî dike ji berfê. Ew sir bi ser me de tê yanî. Baş e xeswa min ne li cem tê. Erê rast e rast e. Ê bi Xwedê em hemî bi wî rengî bûn Şîlan. Yanî mêvan dildar. Em hemî bi wî rengî bûn. Çekdar çû ku derê? Ra ew dirazihê zû ne? Ew şixulê çimkî ew miheqiq. Ew zû de nivîse nake ez ez ji bo wilo lê dipirsim îşela. Wisa yanî jiyan kes weke mesele ne me Kurda hene em dibê dibê kesek di ûrê diya xwe de neelimiye tiştekî. Ha ew birê te ya? Kesek di ûrê diya xwe de neelimiye tiştekî, em hemî wisa bûn. Me mêr kir me tiştek nizanîbû bi rastî. Bi Xwedê êm xeyrî çay û qehwê pê ve min tiştekî dî nizanîbû. Me ji vê wî çaxî halo îmkan jî nebûn weke niha em bê înternet û falan ev jî nebûn. Ê îro îro tu li kî Qelender Mutfaq dayê ez jî dirim. Ê baş e Qelender Mutfaq gelekî spas ji bona te jî mala te 100 carî ava. Xwedê xêra we binivîsê îşellah. Ez tême çavê te û silava li malbata xwe jî bike û zarok jî hebin ez wa jî maçî dikim gelekî spas malî ava. Xwedê ji te razî bê. Oxir bê xwîşka. Hêdî hêdî me re dielimê yanî. Tê ji vê pirsê, tê ji vê pirsê. Vêce îro îmkan hene, îro înternet hene, tu vekê çi, tu bi kurdî bixwazê, tu bi tirkî bixwazê, tu bi erebî bixwazê, tu bi çi şiklî bixwazê, ê wextê ku tu li gorî xwe dixwarinê li gorî xwe bixwazê tê qenalê xwe vekê. Meselen hemî tişt tê de ne. Gelekî spas ji bo te jî. Oxir bê xwîşka. Malî ava. Tu çi bixwazî îro ev îmkan hene. Berê ew îmkan jî tune bû. Yanî îro pir rehet e ji aliyê xwarinê ve. Xwedê me jî tiştek nizanîbû xeyrî çay û qehwê pê de. Kutilka me nizanîbû, me şamborekan nizanîbû, me iroq nizanîbûn, me ev tiştê halo giran hemî jî me nizanîbû. Heya ku dayik dayikê me ji me re sax bûn, jinapê me ji me re sax bûn, ji me re çêdikirin. Ê me nêrî ku wisa nebe, yanî ne rojek û du dona. Mesel me roja ku tirk çêkiribane me danê xwe hazir dikir min diba ji xwe diya min dihat çêdikir. Piştî ku dayika min wefat kir min diba kire jina pa xwe wa çêdikir. Piştî wê jina pa min wefat kir hevalê me hebûn min diba kire wa min digot werin ji min re kutilka vekin. Min serî de nizanîbû. Ê hêdî hêdî me got wisa çênabê bi vî şikilî heya ku me xwe elimand. Ne ku te çêkir tê elimê çend cara aha niha meselen weka wek qenalê veka bê em çilo çê dikin eynî wilo lê meyzêna bi destê xwe veke çend cara tê xerakê tê dîse vekê tê xerakê tê dîse vekê çar cara pênc cara wê destê te kevê ser de te carekî ne xweşik çêbê cara diduwa wê xweşik çêbê. Yanî wisa wextê ku hûn cesaretê bi xwe re çêbikin gelkî rehet e. Hem iroq hem ew hem meqlûbî hem yanî ev xwarinê di qenalê de hemî jî tu bixwazê tê li ber hemûa jî tê eynî weke min çêkê. Ji ber ku hemî tişt gotiyê di wir de yanî rehet e me tê çê li ber rûna û veke û çêka. Ji xwe ev in xwarinê me jî bi rastî ev in yanî Severe, birinca, goşta, tirşika fasûlyaya ya nehkaya, iroq in, kutilk in, şamborek in, tirşika dana, menemeya, nizam çi ya, ev ê biraştî ne. Ez ku zanim ev in xwarin hemî ev in me başka tiştekî dî tune ne. Bawer bike ji ve xwarina jî xweştir tune ye yanî. Niha xwarin xwarinê me pir xweş in. Ê walla hizûr sebeb tu hîn li vedirayî min nizanîbû tu me guhdar dikê walla. Ê belê mamoste walla mehîr jî xweş e. Mehîr heye û mehîr xweş e jî. Lê belê mehîr hevîne pir xweş e. Ji xwe hevîne gerek ji dolabê me re kêm nebe qet'iyen. Pir xweş e havîna ji ber ku cemidiya. Ama zivistana em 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 çê nakin yanî em naxwin zivistana. He tu çûbûyî tu hatî. Ê baş e ser çavê min hatî. Leman tu zanê ev kî ye ew Nîdal e Nîdal keça Hozan e. Weke got te ew nas nekir. Ne min gote te min got ew min got Nîdala. Min got ez dibêjim tu nas nakê Nîdala. Meqlûbiyê zehf xweş çêdikim ha. Ew hesanî ye belê. Abdurrahman Demiralê Verbaş gelekî spas malî ava. Tu bi xêr hatî te Çawayî tu başî îşallah. Bi Xwedê Evdirehman bi xêra xwe dikaribê biecibêne. Ew dûr de ew keye ew beyan me heye. Bi xêra xwe biecibêne. Belê belê ciwan ewa. Ne min ji te re kêlika dî got ez bêjim te deng nekir. Erê bi xwedê mamoste meqbûla we hişt ku ez jî şaş bikim meqlûba meqbûla xweş meqlûba meqlûb meqlûb ji ber ku diqulibêne yanî tê qulibandin em dibê meqlûb. Meqlûbe pir xweş e hem de hem ji bo hem xwarina ji bo malê jî hem cihê tirşikê jî digirê û cihê birincê jî digirê û cihê goşt jî digirê hemî bi carekî çêdibê. Yanî dibe xwarinek û hem dibe xwarina malê hem dibe xwarina mêvana. Yanî mêvanê te jî bên ku tu beroşekî çê bike ji ji hemî xwarina em ê bêjin xweştir e. Tu rabê goşt başqe çêkê, tu rabê birincê başqe çêkê, tu rabê tirşikê başqe çêkê. Xwarineke bi rastî xweş e. Ebdurehman tu çawa yî? Îşallah hûn baş bin, zarok tev de baş bin, hevala te baş bê. Tu li karî eyn? Xwedê hevalê Ebdurehman îro çima wisa ez bawişkim. Qenala min hinekî saetê min temam nabin. Ji bona wê yekê min jî ez va roja zindî divekim. Ev îro çar pênc roja ez xwarinên bi hûn li Almanya xwarinên bi giya jî çê dikirin çêkin yan na. Li wir giyên Kurdistanê peyde nabe bawerim. Tu ji vayê Elmanya re dibêjî mamoste. Ya. Tu ji vayê Elmanya re dibêjî. Tirşik, fasulî, merge, hemîs, goşt, burgul, şemburek, yepraq, dolma eynî. Huzur sever rast e. Huzûr li Almanya giya nîne newlo? Walla ez nizanim mamosta ma çawa nîne bi xwedê li Almanya giya nîne. Giya li Kurdistan ew rast a. Lê wê rojê wê rojê yekê da xuyakirin heva ê çi eyn rast e xebera tê wek çi navê tolikê Strîzerk tiştê wilo ez bi qey nîne. Şiklê xwarinê kurda pir in. Belê. Na ji bo kurdan Almanya dibêjim belê rast e. Na giyayê Kurdistanê nîne li wir. Ha way ew zanin çimkî ez nizanim. Derveyî welat nikarin xwarinên bi giya çêkin. Belê. Almanya Kurdî heye li Almanya Kardî heye Kardî Allah Allah çê dibê ew wê rojê tûzik jî dane xuyakirin ber cokekî dagirtî tûzik bû Ciwan Demir li Almanya Kardî heye Abdurrahman Demir çok şükür iyiyim Çok şükür iyiyim ellerinden öperim çok sağ ol gelekî spas malî ava rehmet dê bavê te Xwedê ji te razî bê Xwedê bikim îşallah ku hûn baş bin Mesela soryaz gerenk he soryaz gerenk gerenk Mandtolîk xecok Kîfar, Erê ew nînin rast a. Tûzik, pon, pûnk, tûzik, tûzik heye mamosta wê rojê yekê wilo weke bestekî da xuyakirin hemî tûzik bû. Û pûnk jî heye ez ne şaş bim. Mêvan Dildar giya heye lê li rix me nîne. Hemû hene walla wayî dibê hemû hene. Huzur sever kardî çi kardî kar kardî çi ye? Kardî jî şikilkî geyayê mamosta wê jî dikine tirşik tirşikayê pir xweş e. Selman tolik parpar Carna tê aliyê me. Ne wilo? Yanî li çola wê bi xwe heval Selîma li çola wê bi xwe çênabe tol ev tiştê ku tu dibêjî. Tolik, parpar, strîzerk ev tiştê wilo tu dibê çênabe di nav erda wê de nav dehlê wê wa de yanî. Na parpar jî heye. Tûzik heye. Abdurrahman Demil al pelê şel şel şelmokê. Li behsa Almanya dikin Abdurrahman. Şelmokê jî tibê ew pel jî li Almanya hene? Na hinek sar e. Ha. Hinkî sar e ew ji bo wilo ez bijim çênabê. Silk, bexdûnis, ispanaq, reşal dibe ku hebê lê giyayên nav çiyê Kurdistanê peyde nabê. Bawer im. Ciwan. Huzûr Gardî tirşik lê ji youtubê erê. Erê wele çew tirşika wê xweş e bi xwedê. Par par li her derî heye. Ew devera ku av cihê ku tim av tê de bê ew par par û ew jî li wir çêdibê. Dikin tirşik erê. Gardî dikin tirşik rast e. Wala pir xweş e tirşika wê. Bi rastî min çênekiriye. Min ew tirşik hê min cesaret nekiriye lê min xwariye pir xweş e min ecibandiye yanî. Erê. Na na li we jî hemî tişt heye vi cihak ji ber hewayê çênebê pekî ew tûzik wî çaxê ew tûzik çawa çêbûye ew jî li ber avê çêdibê ji ber ku ew tiştê ber avê gerek hemî weke tirşokê em dibêjin tirşok hebû carê. Ew tirşik jî weke tûzikê ye. Tirşoka, ewa, pûnga. Ev hemî geyayê we pir xweş in. Wela jî hatîne hîç îşê we belî nabe. Belkî niha bizir ji va dira dibin û ê wa de yanî ê biyanî. Belkî bizir dibin û li wa dira diçêne. Ji belî nabe. A. Çi heyat bû ne wilo? Afiyet bê ji we re. Hevalên û ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Wala way wa saeta xwe me xelas kir. Nema hindik maye. Me got em ê zû girin ama way saeta me çû. Ez Botanê bi hevalên xwe re geriyam li wir giyayên balkêş hebûn rast e. Hinek nav nayên bîra min. Xwedê em wa geya gişa nas nakin. Aliyê Botanê em geyayê wa nas nakin. Tên bîra min. Gurat, kereng. Erê ew kereng li hemî herêmê heye. Belgera, ha. Bîftik, bîftik, bîftik ez nizanim çi ye. Silomok, şolîk, şolik, şolik erê, mend, span, her wekî din. Em wa geyayê hemiya jî em nîviya jî nas nakin geyayê wî aliyê Botanê. Rast e. Ez bihara kardiyê dikim didim hev dixim bûzê. Erê rast e. Dixe bûz dolabê de. Elkî min Bizirê tolikê Bizirê tolikê anîna di hewşê de we çandiye çê dibe na? Li dora bexça çandiye. Allah Allah. Ê rast e. Wextê ku tu bizir biçênê wê çê bê. Ew rast e. Ji xwe bizirê hemû tiştî heye. Niha kura pê min li Elmanya erd ji xwe re wisa kiriye ji bona bexçe yanî. Ê bi Xwedê kundirina didê xuyakirin kundirê wî belkî sih kîlo heye bêhtir wisa mezin a a wulqas e destê te pê re nagirê. Û hemî qismê şînayê li cem me, tiştê ku li cem me têne çandin eynî bizir ji va dira birine li wê derê çandiya pir xweşik çêdibe yanî. Hemû tiştê wî heye. Maşallah hindî digirê. Demek axa wa jî nizanim axa wa jî muqedes e bi Xwedê. Hevalno bi xêra xwe ecibandinê hûn ji bîr nekin û way ewka me jî hindik maye em ê me gotibû em ê zû girin lê vayê me xwe gihande duwazdeha û belkî hûn jî adiz bûbin eger hûn werin welat tovên hemî giyayî bibin. Biçênin erê rast e biceribênin dibin dibin mamoste dibin wela hemû tiştî dibin wê şîn bibin yan na belê belê wê şîn bibin ama cihin jê tiştine ku gelkî serma bê ew ew çê nabin ez yeqîna Semîr Guney şev baş te ey gelekî spas tu bi xêr hatî Silav û rêz ji bona te jî. Gelekî spas mamosta tu çawa yî? Dereng bû tu nehatibana tu belkî betilî bûyî jî. Ecibandinê jî ji bîr neke her tu hatiye di ketiyê de. Şevbaz ez saet 6 şiyar dibim. Oxir bê heval Selîma gelekî spas. Malî ava rehme li bavê te Xwedê ji te razî bê. Gelekî gelekî spas silavê min li malbata xwe hemîkî bike. Xêren devê dayê qurban gelekî spas Semîr xêr hatî hevalo. Spas dikim tu çawa yî başî dayê ez gelekî baş im tu sax bê spas malî ava tu çawa yî tu malbata te dayika te gelekî spas. Heya niha şiyar bûyî mamoste. Hevalê me jî eyn hemî raketine way dengê hineka ji wana ye geleka. Gelekî spas Selîma Selman serkeftin serkeftin ji bo te jî gelekî spas heval Selîma oxir pişte re û kîlî silava ba. Bimîne di xweşiyê de malî ava. Li me fiêl bikin hûn gelek te'bê bi min re dibînin. Gelekî spas malî ava. Sax bî spa. Em baş in elhemdulillah em baş in. Mivan Dildar gelekî spas ji bona te jî û serkeftin ji bona te jî em dixwazin malî ava. Em te'dariyê digihên newe belkî ûn bi rastî jî dite'ebin bi me re. Gerek ûn me efû bikin ûn me Gunhê we nekeve sukura me de. Gelekî spas. Neh deqê me mane saet 12 îşallah ez xwe ji bîr nekim dîse weke duh. Duh temam jî bûbû çar deqe zêde jî bûbûn û min tom xwe ji bîr kiribû. Semîr tu heya vê saetê mamoste tu şiyar dimênê yan tu hîn karê te heye tu dimênê heya niha? Serma we çawa ye? Wellahî ev der pir sar in yanî hemî der jî sar e. Na ya afûkirin ne lazim e em ê Gelekî spas mamoste rehmet lê bavê Xwedê ji we razî bê. Bêrîvan bi qorona a duya duayî xêrê jî wê bikin dayê qurban ayê welat. Mamoste Bêrîvan li aliyê me ye, li herêma me ye yan li herêma te ye, li cem we ye? Ez wê baş nizanim hîn. Îşallah Xwedê Teala silametiya xêrê bidiyê de. Îşallah tiştek nabe mamoste xwe neqeherêne. Ciwan in hinkî rehet derbas dikin îşallah. Xwedê nekî ti nexweşiyê wê tune bin. Ciwan in vê nexweşiya niha jî eva ku nû derketiye bi rastî baş diçe elhemdullah yanî gelek pê zerar nedîtin. He li Sêrtê dimînê ne wilo? Welat jê dûr e. Tê cem we carna tê cem te mamoste. Huzur sever rast dikim heval Xwedê ji te razî bê. Ê walla gelekî spas Mezopotamya tu dîse bi xêr hatî. Îşallah Xwedê Teala şefa xêrê ji bêrîvan re bişiyênê û îşallah jî wê baş bibe. Ev nexweşiya niha baş e bi silametî ye îşallah yanî însan gelkî zêde wek serê wek berê pê pir xera nabin îşallah rabê bi xêr û silamet. Destê we jî zû bigihêne hevdû mamosta. Me tev hevdu nedîtiye qet. Wa, çawa we hevdu nedîtiye mamoste? Ê de îşala destê we Xwedê Teala bigihênê hevdu mamoste. Gelek spas dikim heval beyan Xwedê ji te razî be. Îşala Xwedê şifa xêrê jê re bişînê û destê we jî zû bigihênê hevdu. Ê nexwe hûn sadece bi telefona hûn bi hevdu re diaxivin. Min jî min jî min digot belkî hûn nêzî hev in jî. Xwedê şifa xêrê îşallah jê re bişênê. Erê walla. Min û Mezopotamya tim dua dikir ji te re. Me digot îşallah Xwedê destê we bigihênê hev bigihênê hev û ay hîn jî û negihane hevdu. Xwedê. Xwedê mezin e. Ê wala gelekî spas. Sax bê Ebdurehman Xwedê emrê te dirêj ke rehmet lê bavê te Xwedê ji te razî bê. Îro bişkîn xwe raste xwe kiriye qorona derkete. Bişkîn xwe kiriye teste. Îşallah tiştek nebe mamoste hîç jî xwe meraq neke îşallah tiştek nebe ji ber ku elhemdulillah ev êş hinkî weke ku bi silametî diçe ne wek ne wek wê êşa berê ye. Yanî kî pê dikeve elhemdulillah ciwan hemen bêje dibê em xwe nahisin jî pir yanî ew êşa wisa zêde tune ye. Îşê hîç meraqa wê neke, guhê te nemênê yanî meraqa wê neke, ne tirsa wê de be. Înşallah tiştek nabe wê derbas bibe rehet. Em têne çavê te jî, têne çavê Bêrîvan jî û înşallah Xwedê Teala we bigihênê hevdu nêz ne dûr. Hûn bibin qismetê hevdu. Mehrîban Qertal, Silav, gelekî spas tu bi xêr hatî. Hûn çawa ne, hûn baş in? Gelekî spas. Ciwan şev baş, silav civata xwe bike. Gelekî spas malî ava. Oxir bê ji te re tu jî silava li malbatê bike tevde û deqê me jî neman, du deqê me mane hevalno bi xatirê we mala we 100 carî ava. Ez gelekî spas dikim ji bona we, ji bona keda we û bi xêra xwe hûn ecibandinê jî ji bîr nekin, ji xwe deqe jî va tamam bûn. Gelek silavê me li we hemûka, şev xweş ji bona we hemûka, bimîne di xweşiyê de. Ez ji we hemûka dixwazim ku hûn li me fiîl bikin, mirin heye, me re nizanê çawa ye. Gelekî spas ji bo we hemûka. Kawa oxir bê. Sax bê ji wir jî oxir bê bimîne di xweşiyê de. Û şevke dî dîsa min li benda hevdû ne Kamîla tu jî kerem ke hemiya şev baş ji bo na we jî ji bo hemî we hemiya mala we hemû ke ava bimêne di xweşiyê de hevalno. Oxir bê ji we re û gelekî gelekî spas ji bo we rehma Xwedê li miriyê we teva bê şev baş. Û ez jî we himêz dikim û ez dibêjim mala we tev de ava bê şev baş were.